Êvar baş temaşevanên hêja û delal, bi xêrhatina we dikin di xelekeke taybet ji bernama me Diyaloga Taybet. Mêvanê xelekê nivîskar û siyasetmedar û rewşenbîrê Kurd Doktor Mehmûd Ebbas ê bi me re be ji Teksas ji Amerîka. Mijarên xelekê du mijarê me hene. Mijara yekem êrîşa mûşekên Îranî li ser paytexta Kurdistanê Hewlêrê û mijara di dua ser êrîşa Rûsya li ser Ukrayna û bandora wê li ser cîhanê bi tevayî û ser Kurda bi taybet. Bi navê Civaka Sivîl a Kurd li Ewropa destpêkê de em xêrhatina Doktor Mehmûd Ebbas dikin ku em gelekî xweş in îşev mêvanê me ye hinekî ronahî bidî li ser va her du mijara. Tu bi xêr hatî doktor. Xwedê xêrê te dê silav û rêz ji te re ji temaşevanê hêja re spas ji kesê piştkranê yê kar dikin û alîkariya me di vê mijarê de bikin. Ez hêvîdar im mijareke xweş bê, demeke xweş em bi derbas kin pevra. Dubara silav û rêz ji we teva re. Spas doktor dîsa tu bi xêr hatî. Destpêkê de pêşiya em dest pê kin mijarê xwe de. Em zanin meha Adarê meheke gelekî giring e dîroka Kurdî de gelek tiştê xweş û nexweş tê de ne. Tevlîhev bûne ji bo bîranînê meha Adarê em hinekî tekez kin ser hinek rojê Adarê dîroka Kurdî de. Em ê dûvre dest mijarê xwe bikin doktor izna te. Roja yekê Adarê 1979 roja koçkirina dawî ya Serokê Nemir Mala Mistefayê Berzanî li Amerîka. Roja di doyê Adarê 1970 peymana hukmê zatî ya Kurdistana Iraqê bû. Roja çarê Adarê 1169 koçkirina dawî ya Serokê Kurdiyê Musulman Selaheddînê Eyûbî. Pêncê Adarê 1991 destpêka serhildana Başûrê Kurdistanê bû. Şeşê Adarê 1975 Peymana Cezayir dijî Şoreşa Kurdî. Heftê Azarê 1925 destpêka Şoreşa Şêx Seîdê Bîran. Her wiha destpêka serhildana Başûrê Kurdistanê dijî rejîma Seddam heftê Adarê 91ê. Heştê Adarê 1921 Şoreşa Diktor Nûrî Dêrsimî. Nehê Adarê 1989 koçkirina dawî ya hunermendê mezin Mihemed Şêxo dilovaniya Xwedê lê bê. Dozdehê Adarê 2004 serhildana Qamişlo ya pîroz anî jî serhildana Rojava giştî. Em ê hinekî behsê bikin dûvre. Her wiha di dozdehê Adarê 1991 serhildana Kerkûkê bû û rizgirkirina wê ji rejîma Seddam. Çardehê Adarê 1933 weke îro rojeke pîroz ku roja dayikbûna bavê mezin Serokê Kurd Mela Mistefayê Berzanî dilovaniya Xwedê lê bê. Em ê hinekî ser wê jî bisekinin. Her wiha dîsa çardehê Adarê serhildana Dihokê bû 1991ê û destgirkirina wê ji destê rejîma Seddam. Û dîsa jî îro çardehê û çardehê Adarê gelek tiştê dî çêbûne belkî di tarîxa Kurdî de em ser va tekez kin. Pazdehê Adarê 1932 şoreşa destpêka şoreşa Serok Mustafa Berzanî bû. Sih û yek û sih û du ew birayê xwe Rehmetî Ehmed Berzanî dest şoreşê kirin û destpêka salê sihî de. 16 Adarê, 17 Adarê, 18 Adarê 1988 cînosayda Helebçe û Xormal bi kîmawî hate bombebarkirin. 18 Adarê 2018 dagirkirina Efrînê bû ji layê Tirka û grûpên tundrewên pê re. Bîstê Adar, 20 û 21 Adarê 2008 sê xort şehîd bûn, şeş kes birîndar bûn di şeva Newrozê de li Hesiçe. Her wiha di roja Eydê de jî du tombêl teqehan di roja Newrozê eynî 21 2008 52 kes jiyana xwe ji dest dan şehîd bûn wê rojê de. 23 Adarê 2002 koçkirina dawî ya helbestvanê mezin Seydayê Tîrêj yan bêjim Mala Nayfê Hiso. 24 Adarê 1924. Darvekirina şehîd Şêx Ebdulqadirê Nehrî kurê Şêx Ubeydellahê Nehrî ew birek hevalê xwe li Diyarbekirê. Her wiha dîsa 24 Adarê de 1993 şewata zindana Hesiça bû û şehîdbûna 61 kes û 100 birîndar û ji hinek ji wa şehîda jî Kemalê Hiso bû, Ferhanê Hiso, Ebdulqadirê Remê, Cemîlê Cozatî û berekê dî nava de bû. Dawiyê 31 Adarê 1947 rojeke xemgîn e dîroka gelê Kurd e, roja darvekirina şehîdê nemir, şehîdê mezin Qazî Muhemed ew birayê xwe Sedir Qazî, her wiha kurmamî wî Sêf Qazî û birekî dî ji hevalê we û dîsa di roja 31 Adarê 91 ew roja em bêjin barkirina milyonî yan koçkirina milyoniya Kurd di dema serhildana Başûrê Kurdistanê hicra milyonî çêbû ber û Îranê û Bakurê Kurdistanê aliyê Tirkiye. Bi rastî ev in wê bûyerê herî giring di dîroka gelê Kurd de di Adarê de ev in û ya herî balkêş îro ku roja dayikbûna Seydayê mezin bavê gelê Kurdê Ruhî Mela Mistefa Berzanî ku di rojeke weke îro de 1903 dayik bûye li devera Berzan û bûye xort di wê deverê de her wiha dest bi şoreşê alîkarî bûye di şoreşa Şêx Seîdê Bîran de û sala sihî û yek sih û dua de jî alîkariya birayê xwe dest şoreşê kirine li devera Berzan û berdema wî ya berdewam kiriye di kar û xebatê de dema 50 salî de bêhtir têkoşîn û xebateke mezin heta roja dawî 79 de roja dawî bû li Amerîka jiyana xwe dawî kir jiyaneke tev şer û cenga de li serê çiya kar û xebat û têkoşîn em bêjin vê roja pîroz de dilovaniya Xwedê li Serokê Gelê Kurd, Serokê Nemir Mela Mistefayê Berzanî û ser hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê. Ev kurtehênekî ser bûyerên Adarê bû ser kurtejiyana Serokê Gelê Kurd Mela Mistefayê Berzanî. Em lêborînê dixwazin doktor me biçekî dirêj kir lê rastî heye dema Adarê divê em hinekî bîr anîne bên ser ziman hinekî belkî temaşevan gelek jê nizanin çi roj nade çi bûye. Me dixwest hinekî ser ronahî bidin va rojên xweş û nexweş dîroka gelê Kurd e. Baş e em ê werin ser mijarê xwe doktor. Destpêkê de Kerema ez bi rastî dixwazim vê de teqîbeke piçûk bikim got Ez bawer dikim di demek wê werê ku miho vê heyva Adarê wê bikin heyva Kurda, heyva Kurd û Kurdistanî. Ti di meyzênê heme ez dikarê bêjî piraniya xweşî û nexweşiyê ku bi ser miletê Kurd de hatiye di vê heyvê de ye. Gelo ev heyv çiqasî girêdayî ye bi têkoşîna miletê Kurd, bi êş û derdê wî, bi xweşî û nexweşiyê wî ne. Yanî heyveke ti di meyzênê wextê ku dibê Adar Newroz e xweşî ye ji aliyê dî nexweşî ye. Ez nizanim wê wê çi dîrok ev ev dîroka vê heyvê wê ser me bandora wê pêşerojê de werê em hêvî dikin ku bibê xweşî ji niha û pê de. Em hêvî dikin. Gelek spas doktor. Em jî hêvî ne ku bibê heyveke nûbûna buharê û her wiha nûbûna jiyaneke nû di dîroka gelê Kurd de. Go go derfet hebe di deqa ez ê ti tiştî dî bêjim derfet berî go mijara xwe dest pê bikin. Derfet heye mirina Berzaniyê nemir roja wextê wefat bûyî hingî tê bîra me ez li leşker bûm esker bûm li eskerê Sûrî da û bi taybet ez serekê yanî serokê heres bûm yê yê ku herestiya fewjî dikirin. Di wê re jî şevê de min di radyo de nûçe his kir, min dev ji herestiyê berda û min teslîm yekî dî kir. Roja dî dabtê yê mezin yê foc teyt ez nas dikirim baş. Xuyaya ilim gihayê de û Mehmûd şevê dî heraset yanî serektiya herasetê nekir. Ji mir şiyan got çima wilo xwe xemxema got ne tiştek bû ez êşa muaz û tiştek bû got xuyaya serokê we miriye. Yekî ew xwe yekî ji filhê wadî Nasara bû. Xort zilamê xortekî gelekî qenc bi rastî navî Mihemed Fewaz bû digotinê de. Yani ew. Ne unsurî bû ne xerîb bû ne behsî jî bû yanî. Ew îştixalî got min got wilo min gumguman got erê ew bû ew mesele bû ew ê bû ez jî azî bûbûm. Got bes vêna heta niha tê bîra min got vêna nede xuya kirin nehêle ku kes pê bihsê di foş de. Yani heta niha ew şev û ew roj ji bîra naçe taban ew lehza ku serokê yani yê Berzaniye nemir wextê wefat bûyî. Sala di dua ya 2004 em li vê dê ez li Amerîka bûm bi rast ma yani meşek dosê çêkin bes meşa giring em û xortê me li vê dê yê bi taybetî Rojavayê Kurdistanê û hinek ji wayê Başûr jikê me re amade bûn bi rast me li pêşiya belediya Houston ya ya yanî weke dibêjî mudîriya mintaqê ya bajarê Houston me li vê çêkir heta yek ji belediyê yê serokê belediyê derket got hûn çi dikin li vê derê tey me ruxsat me standibû li pêşayê hûn çi dikin li vê derê me rabû me jêr da xuya kir me jêr şerh şirove kir çi ye sedem çi ye çi asbabê hene heta niha tê bîra me gelekî ew ji kê piştgirtiya xwe ji me kir û karta xwe ji kê da ma ku haka tiştek hebe û got got em karibin em ê weke gotî giftugokê jî bar bikin. Bi rastî têkilîk axiftinek do me re hatine kirin û televizyon qenala di dua ya ya Houston ya mehelî dibêjê de tê bîra min telefonek do ji me re kirin xwestin wilo nûçe de am bistênin û Yani dîtin go ew îne heta tê bîra min yê muzîya gote min go go me bihîstiye ev na bes wilo di nav kesê cemawerê yê go futbolê de hevdû dikujin ne tiştekî dî nevêje heta me jêr şerh kir şirove kir bi rastî pêşî wê narê de nema îhtîmam pê kirin yani mîdya ya mehelî îhtîmam me pê nehate kirin mixabin hingî wesail tewasil îctîmaî bi qasî kêm bûn gelekî mîdya gelekî kêm bû mêdya dijmin xurttir bû ji ya kurdan yani dikarê bêjî textiya ser hate kirin û îhtîmam yani wilo yani piştgirtî jê re hate kirin di mîdya Amerîkî de. Belê rast e. Ez vê teqîb bikim. Mixabin spas doktor rastî gelek tişt ser dîroka me hatine veşartin û tarîkirin tim û tim ji dijmin ve hatiye kirin li ser gelek tiştê me. Û gelek pê zanîne û çavê xwe girtine jî gelek ne ku hûn pê nizan zanin lê çavê xwe digirin ser van tiştê serê gelê Kurd e hatine. Yani demuna Helebçe te dema çêbû tu zanê kesî cîhanê te dengên mal ew nederketin dijî vê jenosaydê yanî. Ne de nav Ereba ne nav Musulmana ne cîhanê de jî. Te kes wilo gelekî pê ew xemgîn nebû. Baş e doktor em ê werin mijarê xwe mijarê me gelek giring e. Em werin mijara ewilî ser êrîşa hovane ya moşekên Îranê dijî paytexta Herêma Kurdistanê Hewlêrê. Tu çawa dibînî vê? Gelo armanca Îranê ji vê êrîşê çi bû? Ew dibêjin armanca me jê em heyfa xwe astan ku di do ji her Sewriyê Îranê di zabtê mezin li Sûriyê hatine kuştin ji layê Îsraîl. Ew dibêjin me heyfa walan cihekî Îsraîlê taybet li Hewlêrê heye û ji wê de bûye pêngehek yan sentereke cihû êrîşî me tê kirin ji wê derê ev tişta hene ev êrîşa me va mûşeke ji bona wilo bû. Û car carna gava dî di berdevkê Wezareta Derve ya Îranê da xuyakirin ku em zanin gelekî partiyên Kurdî jî yê opozisyonê li wê derê hene ew jî dijî me ne û gelek tehderî digihêne me her wiha Amerîkî jî û her wiha disa Îsraîl jî. Û gelek jê nameyê dî hene ka tu çawa dibînî gelo armanc çi ye û çi rengî ye ya rastî? Dubara silav û rêz ji we re û ji bînerê delal re. Ez bawer dikim ev nama ha gelekî ferahtir e ji nama ku bêjin wela meselen êrîşek kirina ser heremeke cihekî Îsraîl e yanî girêdayê bi Îsraîl ve yanî tu lê mêzênê 12 10 12 mîşkê ji dûr avêtine yekî Îsraîlî tê de nehatiye kuştin. Yanî wextê ku rast be cihekî Îsraîlî bana Wî bidine xuya kirin nûva wela ma yek di do ji pasporê Amerîkî Îsraîlî kuştina ya yê Amerîkî hatine kuştin ya kesê karmendê gotê de kar kirine demeke ku ev tiştê ha nerasta nama gelekî ferahtir e ji wê axiftina gotikên heta sefîrê Îranî jikê yê li Bexdayê jikê ev axiftina ha kir ku ma hinek here cihekî Îsraîlî me me wêran kiriye bes ev natimam ez bawer dikim yanî veşartineke ji daxwaziya wayî ku gelekî jê ferahtir. Meyzina yek ji pasporê Îranî gelekî bilind Ehmedî Necadî axiftinek kir, axiftineke gelekî kûr û feraha. Dibêje dibê bandora şerê Ewropa. nêzîk heye bi xwe bajê ser mesela Îranê û Tirkiyê. Inu heye parçebûnê heta heta name gotiye inu belkî Îran bibe heft parçe û Tirkiye bibe parçe. Ka Îran û Tirkiye em xwe bi nêzîkê hev bikin da em xwe ji vê çikin. Ev namê dibêjinê de namê berî wextê xwe ji Başûrê Kurdistanê û ji miletê û tevgera Kurdî re ye. Yanî belkî ji Başûrê Kurdistanê ber bingeha xwe de ji tevgera Kurdî ya ya Rojava Rojhilatê Kurdistanê ye û di pêşe rojê de jî ez dûr nabînim heta wê bandora wê na ser Rojavayê Kurdistanê jî çêbibe. Ji ber ku ew metirsî dimeyzênin Başûrê Kurdistanê îro dibêje weke sîska ew dikare bêje bingeha tevgera Kurdî hatiye avakirin. Yanî çi piştgirtînek karek tê kirin tu dimeyzênê direkt bê endirekt bê girêdana wê Başûrê Kurdistanê ve heye. Eva ha dimeyzên nû di pêşe rojê de çi têkiliyê navdewletî yê dewletê giring wek Amerîka wana bi bindrûyê here tevgera Kurdî re çêbibê ew dibêjin belkî di riya Başûrê Kurdistanê ve çêbibê ya piştgirtiya wê bê kirin. Eva ha dixwazin berî wextê xwe Metirsîkê di heremê de çê bikin û mezê karekî halo bê kirin em dikarin heta vê armancê bikin û muşkê me digihine wê wê astê yanî. Di vir de ez bawer dikim rast e nama direkt ji em ji Kurda re bû lê namek ji Amerîkiya re bû. Teb'an hineke dî behs dikin û belkî ev nav fişareke ji bonî peymanê ku di nav Cinêvê de çê dibin ji bonî Amerîkî metirsîkê bikin ya tenazulekê bikin ji bonî dorpêça ekonomî ser Îranê hilênin yanî yanî divê divê we çarçovê daxibin bes ez xwe dimeyzênim piraniya wêne namek bû ji ji yanî hikûmeta Kurdistana Başûr re bi taybet dilê dimeyzênê ew Edewat ew kesê ku îro girêdayîne bi tevgera bi Îranê re yê Iraqê mesela hikûmeta Iraqê we rast e şermeze kir ev axiftina karê ha û heta mesela serokê Komara Iraqê îro hatibû Kurdistanê mesela birêz Mesûd dîtiya û Nêçirvan û Mesrûr dîtiya û heta wezîrê wa jî hatina û hemû çikajkê daxuyaniya xwedayê xuya kirin bes kesî ji wana Îran şermeze nekiriye. û Îran daye xuya kirin wela me avaha kiriya ji bonî yanî êrîşî heremê kiriye ne ji bo êrîşî heremê ye me êrîşî beysekî Îsraîlî kiriye li vê dê. Demeke dixwaze li vê dê çi namê bêjî inu wela Başûrê Kurdistanê girêdeya ne yo bi Îsraîl ve hene. Wextê ku girêdanê yo bi Îsraîl ve bê îzin hûn em direkt direkt bê hûn dijminê me ne. Te ji ber ku Îsraîl hezê bikin dijmin. Demeke ev na ev ji kê dikeve wê we çarçovê de inu li vê dê Îran dest pê dike inu Başûrê Kurdistanê wê wekê dijmin. Ev gaveke derîke vekiriye. Madam wextê ku dibêjê te elan dike inu me êrîşî bersekî Îsraîlî li wê dê kiriye, demeke ku têkiliyê Kurdî diplomasî bê, siyasî bê, leşkerî bê bi Îsraîl re heye. Ew vê vê çarçovê de dibê dijminê Îranê. Bes kal yanî axiftina wan heke durust bê û rast bê divê de bi rastî ev ev nama tirsîke gelekî xurt xuya dike çi jê tê xwestin her Başûrê Kurdistanê gerek vê nama ha ya ku tê kirin ji aliya Îranê ve bi heme hêzê xwe ve bigihênê yanî diplomasiya Amerîkî bigihênê çarçovê Amerîkî saziya Amerîkî bidê xuyakirin û ev êrîş ne bes ser me tenê ye. Ser pêşeroja berjewendiya Amerîkî di Rojhilatî Navîn de ye. Îro Amerîka Kurd baş baş pêşmergê Kurd yan PYD yan Qesadê yê yek emîn bûn go go irhab demirandin di di Rojhilatî Navîn. û ew irhab ewlehiya Amerîkî parast yanî Kurda ewlehiya Amerîkî parast. Demeke wextê ku Kurd herin pêşmerge herê Başûrê Kurdistanê herê Îran wê rev bike di wê wê bi irhabê Gurkê ew irhab diçe ku dê diçe Ewropa û Amerîka. Gerek ev hê ji çişkê tê xwestin, ji tevgera Kurdî tê xwestin, ji Başûrê Kurdistanê tê xwestin gerek vê mîjoka hev dê xuya kirin. Hebûn û nebûna me dikeve wê astê de ewlehiya Amerîka û ne ewlehiya Amerîka ye. Di vê çarçovê ez bawer dikim Îran nama wê ne gelekî gelekî ferahtir e in welayî meselen wela besekî Îsraîlî ye ne yani wextê ku besekî Îsraîlî bî ewa xwe şik zanî avêtiye ku dê ne yek hatiye kuştin û ne yekî Îsraîlî de hatiye xuyakirin in wela hatiye birîndarkirin jî yani. Baş e dikarin bête dema heke rast İsrail mesele tê de ew ser sînora İsraîlê yani va Hizbullah ser sînorê Lübnanê ser neqeba İsraîl de çend mitrekin her û hal Colanê Zilamê we hemû li ser sînorê Colanê ne. Karin. Xebera te ye. Yani qisûrê mekre zê tu vê birim di gelekî xweşik yani ev na bi rastî ha hemû kes dibêje yani yekî şara dê vêşta dibêje dibê İsraîl wextê ku tu dijminatiya İsraîl kirî û İsraîl di sindî serokê yê Heresa Sewrî kuştina di hundirê Sûrî de. Wa İsraîl wê de haya hikûmeta İsraîl heke muşkê de welqa dirêjin bavêjin İsraîl. Navî çi Hizbullah li wê de ye, wa Hemas li wê de ye, wana gur bike êrîşê İsraîl bike. Ev na dizanê çi têne bîra bo iştegaliyê Hafiz Esad têne bîra me carê wextê ku İsraîl lê dixist digo tey bi erebî digot digo sewfe nurud fi zeman û mekan munasib. Yani wextê ku İran tûle didê xuyakirin heta niha daye xuyakirin di nav dinyayê de in wela mişkê me hene û dî ez ê qunbila zirrî çêkim û ez pêşiya Amerîka de bi çekê xwe bisekinim. Demeke gerek İsraîl cem te ne wê qewînbûnê bê. Çima te îro li heremeke ku leşkerê wê tune ye. Heremeke ku îro federal e di hundirê komareke dî de te meşka avêjê wê de ku nikarê paraz yanî xwe biparêzê. Miletê xwe heke rastî dijminê te wê ha dijmin xuya hera êrîşê dijmin bike. Mana vê de meseleke Kurdî heye. Doktor meseleke Kurdî heye dibêje nikarê kerê karê Kurtên. Nikare ne bi cuwa rû bi rû tên ser Kurda anê ke bine şêr û mêr. Em ê werin ser vê babetê doktor. Xwedê ez dibixim tiştekî dî heye kak Mustafa li vê dê yanî me di dîrokî de gelek axiftineke dî jî tê kirin. Yani niha Îran heqasî dibêje divê ez ê Îsraîl û Îsraîl ew bi xwe bingeha xwe de got lê mîzînê berjewendiya Îranî gelekî bi terîqek bi endirekt tê parastin ji aliyê Îsraîl ve. Yani ew nakokiyê mezinî di neqeba Îsraîl û dewletê Ereba de yani berjewendiya Îran dihate parastin. Ev na Îran û heta hinek hene taban ser dîrokî diaxivin digot têkilîne dîrokî di neqeba dî ola nevçê netewa Farisiya de û berê de ya Îsraîlî de yani ew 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 têkiliyê di neqeba wayî dîrokî de heta niha di mîjo netewa di netewa Farisî de hê tê xuyakirin. Ji ber wê jî dibê ev propaganda ku nola dijî Îsraîl û ser bingeha Îslamê û ser bingeha olî ev tima propagandaya ji bonî veşartineka xaleke dî yanî wextê ku xwestibana wî şerekî gelekî ferah bi Îsraîl re bike yanî nefsa wêna weke ku Erdogan dike. Erdogan heta digot digot lanetullahî aleyhim tê bîra beriya salekê. We Qudsê mênza çilokin tu dimêzêne îro reîsê Îsraîl wî istiqbalek jê re kirin ji istiqbala bêhtir ya ji Trump re kirin. Ev munafiq vî rengî ne. Ev durûtiyê dikin ser hev dû siyaset nifaq. Siyaset re nifaq siyaset fennê derewa û xapandinê ye. Rastî ev e. Em ê dîsa tekez kin ser Îranê û êrîşa Îranê. Gelo çima bi hinceta ewlehiyê, ewlehiya netewî, em el qewmî dibêjin. Em vîn her milletê dora Kurdistanê, yani heta Rusya jî na. Ev Rusya jî ser em qewmî, ser ewlehiya netewî dibêje ma ji ber me êrîş kiriya Ukraynayê. Ma tirsêka mezin ser ewlehiya me ya netewî hebû. Me dest pê kir êrîş beriya Ukrayna bibe dewleteke newewî, beriya bi NATO de yani dibê ma tirsêka mezin ser ewlehiya me. Her wiha Îranê jî, Îran jî na demokrasî ser ewlehiya me ya netewî heye. Ji ku derê ji alî Kurdistanê ve. Her wiha Erdogan û Tirkî jî vê tişê dikin tim hinceta PKK û hinceta tiştê dî grûpên terorîst êrîşî Kurdistanê dikin û hemû tiştî dikin hinceta ewlehiya xwe ya netewî. Gelo ewlehiya netewî ya Kurd kî diparêzê? Em ê bi çi rengî ewlehiya xwe biparêzin? Dema her dijminekî dora me hinceteke wî hazir heye Grûpê we grûpên opozisyonê cem wan e şerê me dikin, Amerîkî cem wan e şerê me dikin, em ê erdê we dagir bikin û Kurd nikarin bersiv bidin. Her niha anha Amerîka piştî vê êrîşa Îranê Amerîka ti bersivê mezin nede heta niha. Yani gelo naxwaze Îranê aciz bike ji bona hevpeymana newewî bigihê serî yani ji ber ti kesî ti berjewendî wê te'deriyê nebû. Na kesek hate kuştin. Ne ti avahiyê wê xirabûn ji ber wilo çekî gelek li ser nesekiniye heta niha û bersiveke xurt û tund di heqê Îranê de nekiriye. Gelo çi rengî ev ewlehiya netewî were paristin ji mafê we ye xwe biparêzin em xwe neparêzin ji erdê me ji ber hêtê me nimze hemû kes karê bi me. Lê dipirsê xweşik te dê têne pêşkêşkirin kak Mustafa. Yek jê ewel ewlehî ez xwe yanî ez Ke siyasî wextê ku diwarekî siyasî mîzyonek mîzandineke siyasî lê mêzînim. Ez Tirka û Îraniye şermeze nakim wextê ku ewlehiya xwe netewî parêzin. Ji mafê wa ye dijminê min e û Wê ewlehiya xwe neparêzî. Ti cara ez nabêjime dijminê xwe çima wela te te'del min kiriye. Gelek ez bêjime xwe çawa ez ê hêlim ku te'daliya vî kêm bibê. Gelek weke ku pirsa te min û min ka em ê çawa em jî ewlehiya xwe netewî parêzin. Çilo em ê ewlehiya xwe netewî bikine weke yanî giranbûneke wê çê bikin ku bihêlin berjewendiya dewletê mezin bi çilo îro girêdaye bi ewlehiya netewa Tirka re yanî Farisa re wilo biya me re jî bê girêdan. Ez bawer dikim ev şaşîtî ji cem me ye ji hundirûyê tevgera Kurdî ya ya Kurdistanî ya ku heta roja îro nakokiyê di navbera me de gelek cara derdikeve wê astê ku bêhtir ji nakokiyê navbera me û dijminê me de. Yani ev yek ji sedemê wê ye û di vê çarçoveyê de jî kê çi Tirk bê çi Faris bê jê jê fêde dike jê qizinciyê ji ji nakokiyê di navbera me de fêde dike. Ew xwe qizincî ke gelekî mezin wextê ku dimêzînê em dijevbela ne wextê ku em dikevine qirka hev de êrîşê hev dikin em hevdû zeîf dikin ew bêhtir qewîn dibin. Li warekî dît lê dimêzênê ji ber ku ew parçeyê dî ji pirsa te dikeve vî warî de. Û dewletê weke Amerîka weke Rûsya bi taybet ew jî li berjewendiya xwe dimêzênin. Di vê gelîke ha de û di dema ku îro heye di hemberî Kurda de kî hene di dewletê giring in. Yê ku îro yekîtiya di dewletê yanî netewa dewleta de ye û di encûma ewlehî de ye, di encûmanî ewlehî de ye û yanî di dimêzê têkiliyê wana di warê aborî de, di warê ekonomî, di warê siyasî de va dewletê giring re ser asteke gelekî bilind e. Netewa Kurd, mileta Kurd, tevgera Kurd heta niha negihaye wê astê ku heta îtîrafeke siyasî ji va dewletê mezin bistînî. Wextê ku tu bixê balansê de dewletê giring bi taybet wextê ku li berjewendiya xwe dimeyzênî wê neyê berjewendiya girêdana wê na mesela em ê bi Tirkî re weke NATO ye dewleta du ye NATO de ya bi Îranê re îro dewletek jê herî giring e di wext di firotina neftê û maneftê wana de ye. Wê bidê berjewendiya tevgereke kurdî ku hê bi deha dijminê wê hene. Çi ereb bê, çi tirk bê, çi faris bê û çi berjewendiyê kesî pê ve girênayî nîne û di ser de jî kê lawazî ke gelekî giran di hundirûyê me bi xwe de heye. Yanî di warê siyasî de Ez nabînim tu li vê dê tu şaşîtî. Bes di warê exlaqî, di warê yanî wijdanî de taban siyaset heme yanî bêexlaq û bêwijdan e. Gelek heye. Ez bi xwe dibêjim inu em nezanîbûneke siyasî cem me heye, cem me Kurda heye. Dihêlê ku inu ev dewletê ha qizinciyê ji me bikin û ev dewletê ha bêhtir karibin berjewendiya dewletê giring bimeşînin di nav xwe de. Baş e doktor li vê derê em em li Amerîka wextê li Amerîka û Rûsya meyzênin ne weke dewleteke in wela meselên gerek exlaqî me pê re alîkarî kiriye me şehîd dane me şehîdê pêşmerge dane me 11000 pêş şehîd dan dijê DAIŞ û evê ha timam dikeve wê asê de in ew ji kê yaxî dibê muqabil ma me ve jî me dev em me dev ji we neberde em ji kê hê yanî nahêlin got Tirkî gelekî êrîşê bike Îran gelekî êrîşê bike Dibê li gor giranbûna ku we pêşkêş kiriye em jî giran dikin. Ev dikeve warekî siyasî exlaqî de. Bes li gor berjewendiyê cema we ne xema we ye. Tu 11000 şehîd biqedimînê, tu 20000 şehîd biqedimînê sibox tê berjewendiya wî çi wê dev ji te ber dê. Û ev na tecarub gelek çêbûna. Çi di Îtîhad Sovyetî de bê, çi Rûsya bê, çi li Amerîka bê, tê bîra me Vîetnam çiqas şer çêbû berjewendiya wê hat dev ji ber. Efxanistan yanî nûçe numîne gelek in. Ez xwe dibêjim daîmen her tim jî kê berî ku em ser dijminê xwe biaxivin û em sûcilî bîkin wî ne û derî em dewletê giring sûcilî bikin gereke em nav xwe qewî bikin. Em şaşîtiyê navxweyî serrast bikin. Doktor li vê dê mesela li vê dê dijmin xwe nav me re berdaye jî mesela tu xwe bixwazê jî dilxwestin hebe jî em nemakarin ji ber dijmin wekû tî ketiye nav me bi xwe de yani em cev bela wela kirine yani ew hevgirtina hûl bixwazê dijmin derfet nadê te ew bêle yekîtî ya nakokî nemînin ew eslen ser va tişta em werahane dike nakokiya nav me de çêkê her wiha me dûrî hev bike gelek renga em hatina xapandin destê hev Heval ev di bandora dijmin e ne ku aman baş ez tu dixwazî ez dixwazim niha em tişt bibine yek û em yek dest û yek dil dilxwazî partiya hemû kiye daxwaza her millet parçek jî parçe Kurdistanê milletê vê çi dixwazî ema dijmin bi sala ev sedê sala xebata xwe dike ketiye civaka Kurdî de nav siyasetmedarê Kurd de di gelek di wara de. Hilweşandina mala Kurdî û civaka Kurdî dike û bê em karibin tiştekî bikin. Mesela ne dilxwestin tenê vale. Partî hemû dixwazin yekî rêziyê bikin û bikine hev. Ama dijmin derfet nedaye. Yani gelekî lê şugulya bi sala ev tişanê kiriye. Yani divê ka em çi bikin? Em wekî Kurd em nikane va dijmina. Em em ê zeyîf em di mesela tê de. Yani tiştek li çareserî heye divê em bikin. Ka çi mesela em her nava Umma Muttehidê em daxwaz bikin ku em têne hebûn nebûna me êrîş têne me kir ji aliyê Tirkiyê ve, Îranê ve, ji Iraqê ve, ji Heşdê ve, ji Daeş ve hebûna me di metirsî de ye. Gelek gelek di dewlet me biparêze. Ev dewletên dilhêz, em Muttehidê, em dawa paristinê bikin, em doza Kurdî tedwîr bikin. Hebûn û nebûna me di mesele tê de ye. Em nikarin eva kesa hemberî we bi rêk û pêk û Em bêjin artêşeke me mezin û xurt e em nikarin. Divê bi rengî em bi rengekî asayî hernê de. Zanê kak Mustafa nenî berê wextê em ê bikarin bêjin bêjin berberiya 20 sala. Berî got internet halo xurt bê wesa yanî ev têkiliyê got nav mara diçê bû ser mîdya wana û heqa hasanî bûwa tu dimêziyên ew kan ham televîzyonekê pêşkêş dikin ser mîdya û dengê xwe û nûçê xwe digihêne navdewletî. Berê weke gote yanî pêşkêşkê te kerem kir û dijmin karê xwe dikir û kesî di dinyayê de pê nizanîbû. Weke got numîne yanî Tirkiye heta beriya sala 80 jî kê digot Kurd tune ne. Û ev na ser mîdya xwe xweşik da xuya kirin û behsa Kurdan dikirin. Mesela me Hafiz Esed 40 salî ser hikim ma careke tenê ji kê navê Kurdan neanî ne di axiftinê xwe de û ne di têkiliyê xwe de. Û mîdya wê na ji kê dida xuya kirin. Mîdya Kurdî tune bû û wesayîl tewasûl îctîmaî nebû û dengê Kurda heta yê ku li Ewropa jî diman yê li paspora û revenda Kurdî li derve ji kê ew dengê wê ne gelekî lawaz bû ku bidê xuya kirin û ya ya alem ev ev dijminê me vê vî karî ha me dike. Illa ku hineka siyasetmedarê em ê Ewropî yê derve yê dinyayê ku wextê xwestivana çarçova miletekî nas kin di Rojhilatî Navînê dihatin didîtin ku çi heye û ew jî dima sînorekî gelekî teng de di nav hinek siyasetmedar de berjewenda wa siyasetmedara nedihate xuyakirin û lazim e piştgirtiya miletê Kurd bike. Yani yê siyasetmedarekî em ê bê Elman yan yekî Fransî nedihat têkiliyê xwe bi Îranê re ya bi Rûsya bi Tirkiyê re nedida bi piştgir bi hineke Kurd re got îro heta dewlet ji kê ser wan neaxivin. Bes îro derfet ji me re hatiye. Îro derfeta ku înternetê çê kiriye di nav me de ez bawer dikim em dikarin di pêşiya diplomasiya heva dewletê ku dijminê me dakirkarê miletê Kurd û em dikarin di pêşiya va dewletê giring de jî bisekinin yanî axiftina xwe bigihêna yanî wa hundirûyê wa dewletê giring û ev yanî neaxiftina wa yê ku bi sala derbas bû nema dimeşê. Wa miletek 40 milyon insan daye xuya yanî bin dagirkarinê de hiştiye ji bo berjewendiya xwe. Ez bawer dikim îro ji me vê jî tê xwestin. Tevgera Kurdî, revenda Kurdî, pasporê Kurd, weke vê meselen saziya hay yan sivîl ya ku hûn pê dirabin meselen. Meselen Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurdî ya ku em pê dirabin. Em dikarin dengê xwe wî yanî gelekê weke ma dikarin dengê xwe bigihên na heme dera îro bi hesanî ne weke berê yanî heta werin di nav xwe de jî biaxivî bes ev di nav xwe de mîdya girêdaye weke weke tayê enkebûtê digihê heme derî ez bawer dikim îro ji rê ji mer vekirîna heta wa kesê got Qamişlo de rûniştina yê got Dêrikê rûniştina yê li Endî werê bê di wê de de diaxivin Ku xweşik biaxivin, bi rêke xweşik û têkilî pev re bikin û piştgirtiya hev bikin, ew deng hesanî dikarê bikevê Bintagon de û bikevê heta Mosko jî bigihê Mosko jî kê. Yani ne şerta bigihê mesela serokekî serok bigihê yekî ku yanî berpirsyarê ku serok re dikarê kar dike ew na wê bigihênê serok yanî serokê Amerîka wana. Îzan ji vê dê çi ji me tê xwestin ji me va saziyê me Kurdî Yê di hundirû de, yê diaspora, yê yanî yê sivîl bê, ya yê siyasî bê, yê rewşenbîrê bê, ji me tê xwestin ku em vî karê ku niha hûn pê dirabin bi gurî, bi dewamî, berdewamî em kar bikin. Bi taybet dengê me digihê û wê bigihê roj bi roj wê bêhtir bigihê. Ez karim nomînekê ji te re bêjim. Berê muarada erebî wextê ku te têkiliyê pê re dikir. Bi me diştexilî weke yekî ku wela mezlûmî kevî heye û daxwazî ke piçûçik heye wela em ê mafê we bi hal di riya muwatenê ve di riya destûrê ve em ê alîkar bikin zimanê xwe bixwin. Îro ke em gihane wê astê ku em proja xwe ya federalî li pêşiya muarada Sûrî dideynin em dibêjin bê ev proje ji projeyê we çêtir e. Demeke ku asta me Ne ku em xurt bûne weke sazîke siyasî gelekî bes ji ber ku mîdya me înternetê alîkarî me kir ku em bigihên mîjoka xwe em bigihên newana. Û ew bandora xwe ser wa kir. Di dîzênê mîjoka wa hatiye guhertin û wilo jî kê yanî yê tirkî wilo yê îranî û yê navdewletî jî kê. Ez xwe dimêzênim pêşeroja me di riya mîdya ku îro derdikeve gelekî xweş dibînim. Lê ji me tê xwestin heta çi qasî em karin vê ya ha bi kar bînin. Baş doktor ne te gavadî behsê jî kir te got siyaset fenê darawa û berjewendiya ye yanî dê em çiqas zîrek û jêhatî bin dengê me dikê gelek millet e û gelek hikûmet û parlamenter e bêguman gelek milletê me diaspora li hemû dere kar dikin û xebata xwe dikin siyasetmedar roşenbîrê kurd ema mesela berjewendiyê di meselê de yani siyasetmedarên derve û berjewendiyê wa nahêlin ser me bisekinin em çiqas xwe nêzîkî wa bikin çiqas li deriyê wa bixin yani rehmetiyê Mela Mistefa Berzanî çû li Kremlin xist dema Xrotşo dawa doza Kurdî kir ez filan kesim û bêvan kesim yani em li deriya dixin milletê me kar dike siyasetmedar kar dikin ema dengê me nagihêva kese guhê xwe digirin ne ku nagihêva Ew berjewendî mesela. Hê bes heta çiqasî bandora xwe dixwe kak Mustafa. Vê ava mesela divê berdewamî hebe. Ava divê em berdewam bikin heta em taze bihêlin derî vekin bê keyfa xwe. Divê bi vî rengî bê. Baş e doktor em ê bes mesela nûmîneke kak Mustafa berî terê ez ê nûmîneke ji te bêjim ser vê xe asta ku nû çawa em ê bihêlin nû yani weke Amerîkî ya Ewropî dewletê dî bizanibin û berjewendiyê we gelek ji cere berjewendiyê me ve tê girêdan. Yani tiştin cem me hene ke miletê Kurd Em karin berjewendiya we biparêzin. Me weke Encûmena Nîştimanî Kurdistanî 2014 me projeyek qedimand, me tê de da xuyakirin nû Amerîkî wextê ku hûn werin piştgirtiya Rojavayê Kurdistanê bikin, nefta Kurdistanê teban me da xuyakirin çi qasî derdikeve, çi qasî îhtiyatî li cem me heye di hundirê erema erda Kurdistanê de, çi qasî mewadê ziraî hene me da xuyakirin heta û me da xuyakirin di Rojhilatê Firatê û Efrînê de ji neqeba 12 heta 14 milyar dolar salana ev dibêje de الميزانية ميزانية السنوية يعني الدخل الوطني لمنطقة كردستان روجاوا مداخل ياكرن طبعا بالدراسات وشيك انه اف نقابات دوزدا وشيك سر بيچ قاسي كاري نفطي درخي وغازي درخي ما پروژه قدمان ما گوخته کو کمپانی امریکی ورن و هون پشتگیری ما بکن و فدرالیا کردی چه بکن ام مستعد به لن اف نفطها حتى صار سر عقدك طويل الامد. Yani dijin عقود الآجلة. Hûn dî istismar bikin hûn çi qasî dixwazin bibin mesela 75 75 persenta bibin xwe re 25 persenta bi serf bikin di hundirê Kurdistanê de û em mustehedin vêna bi qebûl bikin û eqdê ji niha ve bi werbigirêtin û ev tevgera Kurdî wê ne dijî wê bê bi şertekî mercê ku hûn fiilen me biparêzin ji dijminê me û berjewendiyê we yê kampanyê we vê de muhedede. Yani wextê ku tevgera Kurdî ser hev bane û ser vê asta ha em kar bikin wê mezin berjewendiyê wa li vê de dimeşê. Heta Kurdistanê têra. Têra û gelekî têra. Siba wextê Kurdistan çê bibê ew berjewendiyê xwe naxistirin. Gelek cara kampanyê mezin yê navdewletî û dewlet ne li erbahê 5 sala dimeyzênin. Li erbahê 100 salî dimeyzênin. 100 salî dimeyzênin rast e. Siba wextê ku Kurdistan çê bibê karin uqûdê tewîl emed pê re çêkin. Ev vê jî heta çi qasî em karin vêna ji wa şirove bikin û wana qane bikin vê esas vê bingeha ha. Ê baş ev jî rastî ev jî çareserî ke dê bê hinekî ku em ta berjewendî meselê de em wa tama bikin hinekî karibin belkî wa nerm bikin. Ev jî rêkeke bi rastî. Doktor em ser micarê mijara Îranê bi tekez kin ji ber gelekî giring e. Em ê pişar pirsê temaşevana jî gelek hene. Em ê werin ser vê pirsanê. Bo çi gelo ev êrîşa Îranê ya mûşeka ser Hewlêrê name kedise ji bo Amerîkiye ji bo berdewambûna ev itifaqa nû bigê serî an jî daxwazeke wa heye jî bê tişt. Mesela eva heta niha ev hikûmeta Iraqê pêk nehatiye. Nameke ji bo Barzanî ku tu bûyî weke kelemekî mala Şîa de te hiştine belawela bin û te peymanî bi Sedr re çêkiriye û Sina re çêkiriye yani ew dibînin giringiya di Iraqê de di aliyê siyasî de cem Serok Mesûdê Barzanî. Ji ber wê belkî ev name jî ji bo ne wilo ye. Yani tê xwe dev ji Sedr wana bixerê vê hevpeymaniyê hilweşînin yanî divê Malikî tevlî vê hikûmetê be an em jê qebûl nakin. Her wiha em dizanin jî projeya Îranê jî di meseletê de. Projeya Îranê Hilal Şiî lê şixulê şev û roj ew berdestkê wê şixulên li Kurdistanê li Şingalê heta em bêjin Rojava li Reqayê Weqayê li Libnanê berdewama proje herfandina bajarên Sunna û tehcîra Sunna jî û ya Kurda jî em hemû berdewam e. Yani gelek namet meseletê de ne bes em ê ser vê jî tekez kirin. Çima ev namek ji Amerîkî re ew dixwazin ev îtîfaqa nû wê bike serî Amerîkî dixwazin naxwazin çima sistbûn meseletê de ew dixwazin bilezkin Îran. Ez bawer dikim nama yanî ya mesela Cinêfê û peymandê wana yanî gihana astekê heta nêzîkbûneke îtîfaqî jê kirina. Taban niye ku îro li pêşa wê sekinî û ku em zanin Rûsya li pêşa wê sekinî. Ji ber ku Rûsya wextê ku werê teknîkî em lê bimeyzînin yek ji axiftinê Rûsya û daxwazî Rûsya ew bû ino wextê ku ez bikevime vê peymanê de û peyman berdewam bibê Gereke ew dûrpêçkirina ekonomî ya ku ser hatiye danîn nekeve asta neqeba wê Îranê de. Yanî ew îstîrad û nift ya ku tê Îranê û diçî ji Îranê tê gerek ewna ne di wê asta dûrpêçkirinê de bê. We ila ez nahêlim ev peyman bimêne yanî yanî kongra bi Cinêfê berdewam bibê. Taban axiftineke dî hebû Ji ber ku yek Rûsya di wê çarçoveyê de bû û gereka ew uranyum birbana cem xwe, cem xwe dî hiştibana heta peyman xilas bûbana, ji nûka ew uranyum vekirbana da Rûsya bûbana weka yanî ew teknîkiya atomî ser sekinî bana da kirbana warekî aştî da. Vê uranyumê pêk tênin di warekî aştî de. Rûsya got ez vê na nakim û ez ê ser vê bisekirim heta hûn îtîraf yanî heta hûn dûrpêçkirina ekonomî di neqeba min û Îranê de nehilînin. Û ev yek ji astaya taban Biden reft kir ku liye dûrpêçkirin dûrpêçkirina giştî ye çi bi Îranê re çi bi xeyrê re bê. Bes li ser nama Îranî di vir de Ez ne di baweriyê de me ino Îran wê îro nama ji Amerîkiya re bişîne de di wextê ku dimeyzênê Amerîkî bêtir nêzîkî Îranê dibê de ev peyman bi ser bikeve. Yani Îran îro dimeyzênê yê ku yê ku xwe hişk dike ne Amerîkî ne, Îran xwe hişk dike heta niha. Îran dawa peymana 2015 dike ya ku pêr hatiye kirin û naftê nafta xwe yanî derxistina naftê ji milyonek û nîv bermîl bermîl rojane bigihîne 2 milyon û nîv bermîl. Wevaha bandora xwe ser OPEC dike û ser gereka dûrpêçkirina ekonomî ser bê hilandin. Yanî ev na wextê ku tu meyzênê bi name ji Amerîkiya re bi taybet Ez bawer nakim Îran divê dê qizincîkê bike. Bilaks wê Îran bixisire yanî. Dizanê xweşik dizanê ino piştî ku ev şerê ku di Ukrayna diçê bû û Rûsya heta niha nikare bi ser neketiye dizanê ku ino ew yanî encehiya ku dibêje dibê wela cêşê min û leşkerê min heqasî pêş ketiye dikarin pêşiya Amerîkî de biçin xweş dizanê û hate xuyakirin ino ne di wê astê de ye. Ne ew jî ne Îrana Tirkî jî kê niha dizanin ino meselen ew qas ya behsa leşkerê xwe dikirin û cêşê xwe dikirin ne di astê de ye. Bes ez xwe dibêjim ino name bi taybet ji herêma Kurdistanê re ye. Yani heta dûr nebe meselen te neanî ser ziman belkî ser mesela seroktiya Iraqê ye. Neqeba Berhem Salih û meselen berpirsyariyê Başûrê Kurdistanê herêma Kurdistanê de ya Partiya Demokratîk de ye. Rêber Ehmed. Zanin Berhem Salih zilamê Îranî ye yanî. Birêz Behrem Salih yani cê rêza min jê rêz û ihtiram jê re bes insan dî xuya ye ew yek ji wa kesê ku çavê xwe girt wextê ku heşê şe'bî kete Kerkûkê wana de yanî. Inkir. Ev ev na belkî ev name vê de de jî bê. Bi taybet name di dua ewa niha têkilî nêzîkbûn neqeba Başûrê Kurdistanê û Sadr de çê dibê ji bonî Komara Iraqî nû bê danîn. Ev Komara Iraqê ku nû bê danîn di meclîsên Sadr ne di edewatê Îranê de wilqasî girêdayê ye pê ve. Eva ha dîsa bandoreke xwe ser dike. Ev weke ku axiftina te da xuya kirin. Ez bawer dikim ev namê ha ku bikeve vê çarçovê de namena gelekî navxweyî ne. Îran dikarîbû va nama bike bi edewatê xwe ne ku bi destê xwe ji meşkê xwe ji erda xwe bavêje û ser mîdya bêje bê wela me avêtiya. Yani tu dimêzênê wextê ku dibêjê di mîdya de dibêjê dibê me ev mûşka ji erda Îranê avêtiye wê derê demeke ku nameke direkt e ji başûrê Kurdistanê re. Ino îro min ev deh mişk avêtin soba ez karim sedî dî jî biavêjim. Îro min kes nekuştiye soba ez karim Hewlêrê bidevirînim. Yani ez xwe dimêzêm nama gelekî ferahtir e ji nama nama ku bêj wala girêdaye bi bi wezareteke Iraqî ve vê girêdan ya wala Berhem Salih deynin ez xwe dimêzênim nama ji pêşeroja Başûrê Kurdistanê re û hûn Di pêşerojê de çi gavê ku hûn bavêjin ne li gor daxwaziya me bê em karin halo bikin. Wextê Ehmedî Necadî dibêje Îran ka dibêje Tirkiye divê ka were em ê pevre kar bikin. Gelo ku pevre kar bikin wê çi kin? Wê di pêşiya Amerîka de bisekinin? Yanî wê miletê Kurd tevgera Kurdî bide nehêlin ku bi ser bikevê, nehêlin serê xwe hildê. Ev ya rehet ji we re ev e ku karibin dijminê îro dijminê mezin îro dijminê mezin di hundirê Îranê û û û Tirkî de dijminê direkt Îro tevgera kurdî ya, miletê kurd e. Bi ev milet çi dewlet werê dikarê wana pêk bênê arîkarîke aborî leşkerî bidê wan karê bihêlê vê dewletê bihêrivênê. Hingir çawa? Yanî edat me edat hazir e. Yanî weke dibêjin dê lixmeke hazir e. Miletê kurd îro 40 milyon insan e, ekonomîka wî xurt e, miletekî rewşenbîriya wî gelekî pêş ketiye. Rast e siyasiyên ne wexasî pêş ketiye yanî taban ew ji kê sedemê wê gelek in sedemê weke ku te daxuya kirin di berî niha dijmin bi çiqasî kar kiriye li ser me heta ku bêlin em bimênin belawela do çarçova partîtî dê bimênin ev ne temam xwe lê ew xweş dizanin û miletê Kurd yanî giranbûneke wî Giranbûneke demografî heye, giranbûneke ekonomî heye, giranbûneke siba wextê ku bikeve warê siyasî de wê rolekê bileyzê ne kêmtir ji va rola va dewleta û ez ji ber wilo ji ke dimeyzênim ino ev weke va mişke rasta namena weke ku Tirkî bedî nama avêtine baş Rojavayê Kurdistanê ev timam dimeyzênin ino ino pêşeroja wa dikarin têkiliya bi dewletê giring re bikin. Îran dikare bêje bêxeyo ji ez sê milyon du milyon nîv bermîl li rojana dirxim ez ê milyonekî dime Tirkî Îranê dime Ewropa û Amerîka. Bes yanî di dewleta min biparêze. Bes vê tiştê nabêje Kurd nikare bêje Kurda. Ji bo ew neft ya Kurda ya. Tu nikare du hinî wî serî wî bidê. Ez xwe meyzênim inu tiştê îro ev nama ku hate kirin nameke gelekî metirsî tê de heye ji pêşeroja miletê Kurd re. Baş e, saet xweş doktor. Em yarim pirsê temaşevana. Silav û rêz hemû temaşevanê me, hemû tev te bi xêr hatin. Em lêborîn ji we dixwazin rastî hinekî mijar me dixwest em piçekî ronahî bêhtir fara bikin. Em wan ser pirsê temaşevana. Kak Edilbaqî Yusuf dibêje gor gelek qenatên derketî dibêjin ev mûşekên hatî Hewlêrê ji bona Mossadê Îsraîlî ye li Hewlêrê. Gelo ev rast e an na? Na kaka na me da xuyakirin ne rast e. Wextê ku ji bonî Îsraîl bana weke te ku da xuyakirin gerek wa Îsraîl wê de hayek bika. Yanî meyzênê sefareta Îsraîl li hinek dewletê Erebe dir bir bêhla Îsraîlî Îranê de ye. Sefareta Îsraîl Îmarata ye, li Behrên e, Edbiqê li Qeter e, dikarî û Îsraîl yanî. Û ew nêzîktir e ji herêma Kurdistanê. Û wextê ku ji bo Îsraîl bene kayekî Îsraîlî hate kuştin. Ka li ku dê elema Îsraîlî li Kurdistanê hatiye hilandin yanî. Bilaks dixwaze yanî wextê ku bixwaze û rastî ji bo Îsraîl bana gelek cihê guha bû daxuya û Îsraîl biêşênî. Bes xuya evna timam darawa bes dixwaze yanî di xalê ji vê hene. Dixwaze bêje hûn alemê bêje alema Arabî bi rastî û bêje Tirka wana inu ev başûrê Kurdistanê Îsraîla didwaya. Wanga gocarê diayetê dikin. Tên kir. Îro gavekê davê girêdanê bi Îsraîl re ne siba wê ferah Tirkê. Yani ev ev nama divê çarçove nameke xetîr e yanî ji bo miletê Kurd tiştekê wêna dijî Îsraîl vir nîne. Textiye weke gotî ebakî beşa. Dibin saha berjewendiyê xwe dibin saha evê ebayî de diveşêrin. Ev dica bak xuşka Elmas Xerî dibêje gelo ev êrîşa ser Hewlêrê û daxuyakirina Îranê ji bo kirina sukra xwe de gelo armancê. Ji snabda Amerîkana ku karibin paristina hevpeymanê xwe bike yan na? Xelefayê xwe bike. Rastî pirseke gelekî giring e. Dîsan gem dikevine wê çarçovê de. Amerîkî heta çi astê wê bixwaze parastina Başûrê Kurdistanê bike ew parastina wa hêza ku îro ewlehiya Amerîka parastiya. Weke ku em dizanin me da xuya kirin pêşmergê Kurdistanê yanî di Rojhilatî Navîn de yê yek emîn bûn. Wextê ku DAIŞ da xuya kirin da dana da yanî daxistin ne ku bes Başûrê Kurdistanê parastin. Ewlehiya Amerîka û Ewropa parastin. Yanî ku soba dewleteke Îslamî çêbûbana ya DAIŞ çêbûbana bi dehê bi dehê grûpê terorîst wê bişiyandana Îran edî Ewropa û bişiyandana Amerîka. Yani he deh cî deh kes deh tiştê weke 9-11 yê ku New Yorkê çêbûba çêbûbana li Amerîka. Demeke ku paşmerge parastineke kir. Bes çima li vê dê Amerîka we naparêzî ez bawer dikim heta wê astê nuhê ev tiştê ha nake wê asta ku gereke redeke mezin bike li Îranê. Ew vê astê divê diriya aştiyê ve diriya peymana ve wextê ku têkilî pê kirin ser mesela dîn newewî wana haya bêhtir karibin nî pêşeroja Îranê bisekinîn. Ez xwe dimeyzênim Amerîka di roleke dî jî lêzin lê dê di nuqte hene. Yek jê dixwazin Îran bimînê da bandora xwe li ser dewletê Ereba bike û têkiliyê bi Amerîka were bimînê ev yek jê. û ya di dua nû dibêjê nû di pêşerojê de belkî wextê ku vekiribûn çêbibê bêhtir opozisyona Îranî di hundirûyê Îranê de xurt bikin da karibin hikmê misilmantiyê bikin. Yani gelek car اعتماد li partî li kesê liberal di hundirûyê hikûmeta Îranê kirin. Ji bo guhertinekê bikin yani. Yani doktor vê dijî min karê tekez kir ku bêdengiya Amerîka ji bona paristina Herêma Kurdistanê yani weke hevpeymanê xwe ji bo em zanina netice me got ev ittifaqa nû wê niha di dawiyê de Amerîka bileztir e ji Îranê ku bigihê serî yani armanca Amerîka dixwaze bigihê serî bi çi rengî wê ew dixwaze Îran bin awa wê de wê ew di weke ew tisewirên bawer nakim Îran derfet bide her pîlanê û tiştê veşartê gelekî hene ew kenê xwe ser dinyayê hemû kî dike bar kir. Ne Amerîka û tike ser pîlanê Îranê nikarî ne. Tiştê veşartê gelek hene lê ama Amerîkî belkî dixwazin bêhtir ku nêzîk bin karibin bêhtir kontrol bikin. Ji ber wê bêdengiya wan. Mustafa ez ê vê de çikî bêjim Amerîka wextê ku got ku ez ê nefta Rûsî sekinînim ma nisbeke gelekî bûçke ya ku nefta Amerîka Rûsî tê Amerîka. Wextê ku gozê sekinîn û Biden biryar da ku xelas lazim e bê sekinandin û biryara kongres derket. Di nefsa rojê de şandeke gelekî mezin û bilind ji kongresa Amerîkî çû Fanzuela. Weke ku em dizanin Fanzuela ji wa dewletê ku ku Amerîka vê hesab dike dî yanî dijmin. Dijmin. Dorpêçkirin ser wê heye. Çû peyman pê ve girê pê re girê da dorpêçkirina ser ekonomî dî neftê ez ê hilênim. Di kesê we Amerîkî û yê Fenzûlî bûn, her du cinsiyê bare bûn zindanê de bûn. Rasen Fenzuela di wê rojê de her du berdan ji zindanê û ti peyman hatine kirin bi hetan hate rexistin ser mîdya û wê nefta Îranî nefta Fenzuelî bikirin û Fenzuela karê derxistina neftê nisba wê hildê. Ji ber ku wê kirîn bê kirin. Eva wextê ku Îran Amerîka tê heqasî kêmasiyê ji Venezuela re dike, ez dûr nabînim kêmasî ke û wilo wê ji Îranê re jî bike, ji du xala ve. Ji bo Îranê dûrî Rûsya bike yek û ya di dua ji bo nîgo ku ew Amerîka nêzîkî wê karibê di hundirê Îranê de guhertinê. Kontrol. Baş e, spas doktor ev dîsa xweşka Elmas pirsê te me şivana dibêje weke em fêm dikin tedayî xuya kirin ev êrîşa hinê dibê weke destpêka êrîşeke Îranî ser Kurdistanê. Ez ez xwe dimeyzênim in wextê ku em ne siyasî herêma Kurdistanê tevgera Kurdistanî timam siyaseteke gelekî ferahtir nemeşênin û fi'len têkiliya nekin û karekî nekin tiştekî ez dûr nabînim wextê ku soba berjewendiya Îranî xirabtir bibe û êrîşê xwe wê meztir bikin. Ez xwe dimeyzênim û êrîşê wê ne ser Başûrê Kurdistanê çêbin, ser Rojavayê Kurdistanê jî wê çêbibe. Yani her du heremê Kurdî îro di metirsîke mezin de ye. Ez xwe dimeyzênim di metirsîk pêşeroja wê ne gelekî xirab e. Gereke kar ser karekî kar bê kirin. Di warê diplomasî de, di warê siyasî de, taban di warê leşkerî de Herêma Kurdistanê wê nikaribe pêşiya Îranê de bisekin. Gerek em vê bizanibin yanî. Ser çi çarçovê dimînî? Di warê mîdya de dimînî, di warê siyasî de dimînî, di warê diplomasî de dimînî divê karekî gelekî berfereh bê kirin. Ev vêce ji Herêma Kurdistanê tê xwestin. Gelo bi Îranê re teklî bê kirin, ji edewatê Îranê re bê kirin, bi Amerîkiya re, bi Ewropiya re bê kirin, bi şertê ku karibin pêşeroja xwe biparêzin. Û ile pêşeroj wextê ku berjewendiya Îranî xira bibe û weke ku peymana ku Cinêvê bi ser nekeve, ez xwe dibêjim yanî metirsî gelek e. Evet ha ji xwe min xwest bê pirsim gelo ev peymana newewî bike serî Ev bandora wê ser Kurda bi çi rengî hebê? Dema Amerîka nêzîkê Îranê bû, berjewendiyê wê çi bûn wê dê şerîkatê Amerîkî hatine Îranê û bêhtir feyda Amerîka û Îranê bêtir hev re çêbû. Ê bi vî rengî çi ji Kurda re bike? Yanî parastina Kurda. Li vê li vê de nuqteke gelekî girîng heye. Hikûmeta Îranê weke eya ku niha heye li Îslama radîkal tê de Her tim wê metirsiya wê na li ser ewlehiya Amerîka û Ewropa bimînê. Yanî ew grûpê radîkalî ser. Bes Amerîka wê kar bike di hundir de ku bihêlê îslameke lîberal çêbê weke wextê ku kar kir ser Tirkiya edalê û tenmiyê piştgirtiya wê gelekî kir ji ber ku misilmantîka pêşketî misilmantîke di hedarî lîberal e. Di mêzênê nakokî di neqeba wê û Tirkiye de derket wextê ku bêhtirê wê nebû masilmaneke radîkal û gelekî nêzîkbûn bi grûpa weke DAIŞ re kir. Yani heta dûrpêçkirin tê bîra we dûrpêçkirina ekonomî ser ser Tirkiye çêkir û wereqa Tirkî kit. Ser vê bingehê yek bingeha sereke ev e yanî. Ino îro ne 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 dibêjin dibê ji ber ku nêzîkî Rûsya bû wela S 400 kirî. Bes di bingeha xwe de ya stratîjiya bi sereka ino îro hikûmeta Tirkî diçe ser radîkal. Ê nefsa wê naya Îran vê celbê de çi bandora xwe li hebûna Kurda tevgera Kurdî di hundirê Îranê de bike. Di mezênê ez bahor dikim ino Kurd karin qizincîkê jê bikin wextê ku sibe hikûmeteke ya Îranî bibe hikûmeteke lîberal û pêşketî bibe dikarê di rêke aştî ve têkiliya bi Amerîkiya re bikin ya bi hikûmeta Îranê re bikin ino berjewendiya miletê Kurd di wê dê de di riya destûrî de dîsaneke sistemeke federal bixwazin Îranê bikin sistemeke federal di wê çarçovê de kar bikin. Eme di warê leşkerî de kar bike û tu warê têkiliya bi Amerîkaya re bike, Amerîkî pişta te bigirin, wê wê istixdam bikin weke edatekî şewitandinê û ti qizincî wê jê nayê kirin yanî. Wê nefsa tecrûba Tirkî bê kirin. 10-15 hezar insan wê bê kuştin û bê qizincî. Divê siyasetek wextê ku hikûmeta Îran bibê yanî mecal vekirî bimînî hebê Di warê liberal, di warê aştiyê, di warê silmî de partiyê xwe cî bikin û lozingê xwe bihildin. Wextê ku taban hikûmet liberal bê, dikarin lozinge hildin, daxwaziya federalîkê bikin, federaliya Herêma Kurdistanê bikin û di wê astê de ez behor dikim hingê Amerîkî ew na ji kê piştgirtiya yê bikin yanî. Yani wê bixwazibin Îran dewleteke liberal bê, îslameke liberal bê. Metirsiya wê ser Îsraîl nemînê, metirsiya wê ser berjewendiya Amerîkî di hundirê Rojhilatî Navîn de bi Ereba re nemînê. Yanî ev na yek ji we asiyê na wextê ku Îran bimînê Hizbullah û bimînê mesela piştgirtiya Heres Sewrî dike û radîkala Misilman bê û şîara wê na em ê Îsraîl hilênin û yes dî el mewt li Amerîka weke ku niha Hûsî dihildin el mewt li Amerîka el mewt li Îsraîl. Eva ha yani bandora xwe hemişka dike. Amerîka berjewendiya wê divê dê dimeşê divê vê biguhartin. Belê. Bawerim xewnek ku guhertin Îranê de îdeolojiya Îranê de werê kirin ev xewneke pir dûr e. Ama dibe ku bes bes dizanê xewn kak kak Mustafa heyata xwe de me behwer dikir Inu di herêma Sûrî de, di hikûmeta Sûrî de, inu miletê Kurd dikarê bigihê meselen em ê bêjin îdareke îro meselen dibê ez nabêjê ez Kurd im. Bes tu dibêjî bingeheke Kurdî heye, zimanê Kurdî îro dê dersandin. Bi xed nazer şaştiyê wê û kêmasiyê wê û û êşê ku ser Kurda anîne û koçbariya ku çik em ne va timama namêzîn. Bes kê behwer dikir inu Sûriya wê bigihê vê asteke halû. Belê belê. Nizanî guhertinê ne dibin a. Pêşeroj gelek tiştê mufacaat tê de. Kê bawer kir Noel Saddam hücumî Kuwait ke. û Amerîka wê wê ji kuê derxê û federaliya Kurdî çêkê. Belê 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 te rast e. Mamoste Doktor Kaka Muhammed Asim Derwîş dibêje ku ev devera hatî êrîşkirin û bomba barkirin ku ya ji bana li kar Huseyînê xwe muzaribê nikarîbûn lêxin eslen ku ya ji bana û Ay xeber. Ne rast. Ne weke me got wa wa sefareta wa li Qetra li Îmarata çima neavîtine sefareta wa? Belê belê. ديار سيبان دبيجي بيكون هذا الخاص بالاتفاق بين إيران والأمريكان لأجل تخويف الكرد وكسر شوكتهم. بلكي أنواب نقباء إيران وأمريكا إيران وأمريكا؟ نقباء إيران وأمريكا بونا ترساندنا كردا وشكاندنا أمريكا أمريكا نه محتاجة إيران يقو كردا بترسيني أمريكا يك ما بيج صبا بيجي بولا زي لشكري خبشين بصا جو جو كردا بترسين حتى. نا باوەڕ ناکەم تێکلی نەقەبا ئەمریکا و رووسیا ئەمریکا و ئیرانی دەبگەوێ ئاستێ ئەسڵەن ئەو تیفاقی نینە یعنی حتا نا ئەس خۆت مەزێنم نە دوارێ سیاسی و نە دیپلۆماسی دن نزیکبوونا وێژی نینە یعنی. بەڵێ مامۆستا کەرەم خەلیل دەبێژێ من يعتقد أن حكومة ملالي طهران وكردوغان على عداء مع إسرائيل هو اعتقاد خاطئ وما كانت ضربة الصواريخ إلا رد فشل المفاوضات بين حكومة الملاي مع مقتدى الصدر وعدم الموافقة على تعيين برهم صالح رئيسا لبغداد ونور المالكي معاونا له. أي أجب بيرم آه. معقولة جدا. أبناء دوا كبي چارشوبي يعني راست پارچەک ژوێ ئاخفتنا ناما گشتیە يعني. راست. ئەز خۆی وێت بین يعني. ji ber wê کە دمێزینە سەدر یەک ئەمین بوو بەری هەموو کەسی شەرمەزە کرد. بەڵێ ڕاستە. مامۆستا هشيار عمري العلي دبيجي هل يجوز الاعتداء على دول بحجة الحفاظ على الأمن القومي؟ ألا يوجد روادع لهذه الهجمات؟ لأن أغلب هذه الحجج هي حجج وهمية. مثلا متى هاجم الكرد الدولة التركية أو الدولة الإيرانية؟ أو متى هاجم الأوكرانيون على الدولة الروسية؟ ئەو بخوا الگۆر بنودێ دەولەتی یعنی دەولەتی یەکبووی نەتەوە یەکبووی والگۆر ئەنجومانی ئەنجومانی ئەولەهی بەندن تێدا هەنا طبعا اعتداء دولتك يعني جيران سريدي ممنوعة ابنا وقتی فدرالیا کوردستانی باشوری کوردستانی ئیرو پارچەکەش عراقی. سیستێمانە دەولەتی لە گەرەکە ئیرۆ عێراق نامەک ژیان بەنە ژنەتەوە یەکبوویرە گلک کردبانە لە نوڤا ئیران اعتراف کریە وێ اعتداء العردامن کریە. بەس ji ber ku حکوومەتە عراقی و عراق و ئەدەواتێ gelekî xurtin نەوێرە vê çiye hebkê ev ev qanûniya nekiriye. بەس xebereka yani هژیار کریە gereka عراق بن سها بەندێ نەتەوە یەکبوویدا و ئەنجومانی ئەولەهیدا gereka niha gelekî rasenî کردبانە لە ئیرانی. مثلا نومینا ومديت كيف تديت جبوني ێریشا روسیا سەر ئۆکراینا پشتی بدرۆژە ئەنجومانی ئەولەهی چێک بوو رووسیا ڤیتۆ پێکانی. پشتی وەختێک رووسیا ڤیتۆ پێکانی ئەمریکا ڕاستن ئەو بەند دیسەرێکە قولباندا نەتەوە یەکبووی و هەنگیت نەتەوە یەکبوویدا ئەو شەرمەزەکردن 141 دەولەت دژی رووسیا را بوو. تێ بیران پێنج دەولەتی تەنێ پێشایە پێرەمان 34 دەولەت یەگۆ دەنگ نەدان. و ئەو ئەو بەریار ئیرۆ بووە کەتیە کەتیە دەستورە وەکە دەژین ئەرشیفە نەتەوە یەکبوویدا ئەنو رووسیا هاتیە شەرمەزەکردن. گەرەکە فعلا ئەف بەند عراق حکوومەتە عراقی ها قدمان بەنە بێ چلۆ ئەمریکا یا ئۆکراینا پێشێشی نەتەوە یەکبووی کرد گەرەکە عراقیش کە ئەبنا پێشکێش کردبن. مخابا حكومة العراق دستي ايران كشيار يعني ابناء يعني بالتالي هي المتحده موجوده يعني ابناء. بله راست. نا نە یاسایی شانە دەکەن بێگومان کو حکومەتە عراقی حکومەتەکە سەربەخۆبانە هەرشانێک قربانە ئەمە مخابن دەستی ئێرانێ تەنی شەرمەزار دەکەن و پرۆتۆست دەکەن تدبینیە وەزیر ڕئیسی سەرەکەی سەرەکەی کۆمار عراقی هاتیە وێدێ وەزیری وەزیری و پشتگرتیا هەرێمی دەکەن بەس یەکی وانە ئێران شەرمەزە نەکردیە. ڕاستە ڕاستە. مەسەلە گوتنە ئەو ژی تپێ نایە. مخابن. ما دکتۆر. Kak Semîr Kur Ebdo dibêje على الحركة الكردية تحت ثوابت تحديد غير ثوابتها القومية حتى لا يتم الاعتداء على الأراضي الكردية بحجة الأمن القومي. Yani ثوابتê qewmî gelek tevgera Kurdî. Bi rastî evna tişekî gelekî pêwîst e û evna gereke ser vê sekine ne bes ثوابtê qewmî yanî gereke proja miletê Kurd di proje hebin. Projeke miletê Kurd netewî ya her heremekê her parçekî ji aliyê xwe hebe û projek ya giştî netewa Kurdistanê timamî bê. Yani projeke neştimanî hebe. Neştimaniya Kurdistanî hebe û projeke netewî ser parçê Kurdistanî. Ev proje heta niha dimêzînê cem her partîkê şikleka. Neteweke yani projeke yekbûyî di nav timama de nîne, axiftina wî na cihê xwe de ye. Wextê ku sewabtê qewmî ceme hemi standart bana û hemi partiya ku hatibana avakirin ya têkilî diplomasî bi kê re kiribana, ser wê astê ew têkilî kiribana. Ez bawer dikim me mî bêhtir bandora xwe ji kê li nav dewletî bikiribana, bêhtir zimanê me jî wê dirêj biban, bêhtir me zanîn û şirove jî bikin. Hingir, yani wextê ku ez bême cem te kak Mistefa, daxwaziya min ji te kak Mistefa lazim e tu îro 5 deftera û 3 qelemat bidê min. Ev daxwaziya min ji te, proja min ev a bi te re. Hingir, tu zanî ez çi dixwazim. Hingir, ema wela wextê ez bême te kak wela kak Mistefa wela daxwazî kim ji te heye û ka tu bide min û çima tu nadê min. Tu nizanî ez çi dixwazim. Hingir, ne bisa partiyê min bi rastî ez ê vê nimûne bêjim li vê Amerîka sê çar cara encûmanî encûmanî niştimanî Kurdî hatiye vêdî û şanda rêveberiya xweser hatiye vêdî. Û her tim jî wextê ku hatine vê dê bi rastî piştî ku derketine ew kesê pasporê yanî şanda Amerîkî ya ku war rûniştiye têkiliya me re hebûn û gotina me ev hal û hal dixwazin. Bi xwedê exlebê wana ji daxwaziyê partîtiyê pê ve derbas nebûwa. Encûmanî ew Encûmanî Niştimanî Kurdî daxwaziya wê yekemîn ev pêdî rêveberiya xweser miletê Kurd namesilênê gereka bê dêhlandin tevgera Kurdî bê serkirin. Encûmanî rêveberiya xweser çi daxwaziya wê hebû piştgirtiya me bikin û alîkariya aborî me bikin û em ê sistemeke nû derxin ser. Çi sistemeke umemî derdixê yeke yeke şuî derdixê di dawa em dewleteke rasmalî dike da sistemeke şuî çêkê. Yani vacî qilî qebûl nabê. Hinkir çawa? Û evna xebera wî bi rastî evna evna gelekî pêwîst e û evna gereke wextê ku mesela bêjin tevgera Kurdî yê siyasî lebrûnin gereke hemîjkê ser bisekinin bê kawa em ê çilo yani sewabtê qewmî çêkin û sewabtê wetenî çêkin. Yani proja netewî çêkin û proja neştimanî ya Kurdistanî çêkin. Mixabin doktor sema got dijmin nahêle em dixwazin bawerem cuman û partiyên Kurd û rêveberiya siyasiya Kurd dixwazin hevgirtinek çêbê an kongireke netewî çêbê û ser va proja bisekinin ema dijmin qet nahêle yani ev karê sala û pîlanê sala hatine avakirin qet nahêlin proja Kurdî û hevgirtina Kurdî yek çêbê qet û qet nahêlin ema divê Kesê em pê rabin kî ev li vê dê mesele divê kî pê rabê ev proje hene ku em bêjin kongreke netewî Kurdî çêbê ser basa bisekinin kî pê rabê em behsê dikin ez û te û êdî em behsê dikin kî partî pê rabê encûmen pê rabê rêveberiya xweserê pê rabê û her yekî bi rengekî dibatike yani her yekî dibêjî tu were ji min yani ez ê xwedê projê bim yani weke doka min bê mesela gelekî zehmet yani divê kesên bêjim serbixwe bin, akademî bin, kesên şehreza û zîrekê gelê Kurd xwe bidine pêş, vê projê rabin. Yani bi çi rengî bê ev mesele li vê derê yani. 2006 kek Mustafa 2006 me Encûmenê Niştimanî Kurdî wextê ku me damezrand di kongir me di kongresa Amerîkî bi xwe de çêkir. Di bînayeta kongres de. Di dîroka miletê Kurd de ji hingî ve jî heta niha kesî civînek di hundirê kongres de çênekirina. Me du kongres çêkirin û şanda şanda Partiyê Kurdî hemû tê de hazir bû û berpirsiyarê her çar parça tê de hazir bû. Me kongre wextê ya sereka me çêkir li Belcîka me ava kir 2006 û ta roja talî di Berlemanê Ewropî de me hatanî Heme partiyê Kurdî tê de amade bûn yê Başûrê Rojavayê Kurdistanî heme. PYD û heme çikê dî ava bûn. Taban ez nakim dîtêlê wê de bê çiro çêbû piştre û yanî berpirsyarê her çar parçeyê Kurdî tê de hazir bûn. Taban hindî neviyê Şêx Seîd rehmetî lê bû, Seîd Alçî tê de bû, ev na berpirsyarê Bakur bûn, dî neviyê kurê Şêx kurê Mihemed Qadî rehmetiyê Qadî Mihemed tê de hazir bû, Elî û kî dî welekî dî ji Rojhilat hazir bû û berpirsyarê bi Herêma Kurdistanê tê de hazir bû hingî Fewzî Fewzî çi bû navê Şingalî. Fewzî Şingalî bû tê bû wextê yeko yeko bû sefîr bû wezîr bû wezîrê seqafê. Û yekî dî jikê tê de hazir bû. Ala kulin gelek tê û taban berpirsyarê Ewropî tê de hazir bû hingî yekî yek ji keçikek Kurd bû ji berlemaniya Ewropî tê de hazir bû. Elmuhim ew kongir kongira neştimanî Kurdî ji bo projeya miletê Kurd hingî 2006 de me proje da nî û federaliya Sûriya û federaliya Herêma Kurdistanê hazir bê. Proje ser wê esasê hatî danîn. Mixabin yek ji wa kesê ku hazir nebûn Partiya Demokratî Kurdî hingî nebûbû wek Kurdistanî. Namek şiyandin yanî piştgirtiyê bes ew xwe hazir nekirin taban em zanin bê çima jî hazir nebûn. Û piştî wê nara weke ku te da xuyakirin destê derve ketine nav da di hundir wê kongirê de partiya xwe yek yek di dû hev dikişand. Em nakim ne dîtêla de bes qasda me û weke ku te da xuyakirin destê dijmin bi rastî heta niha mixabin gelekî xurt e. Ne ku ez dibêjim wala camêra ne netew yanî ne neştimanî ne netewî ne hij miletê xwe dikin hij Kurdistanê dikin ji min bêtir yanî ev partiyê me timam jî kê. Bes mixabin weke te gotî dest serwara gelekî xurttir e. Belê spas doktor. Rastî pirs temaşevana gelek mudaxale kirine. Kak Ekrem Xelîl dîsa لم تعد ايصال الصوت مشكلة حاليا المشكلة بعدد الأصوات والتوجهات ومن يسمع العديد من التوجهات أبجي راسا نيرين قالك نما خلق زانن أم شد خازن قالك نيرين شيبونا التداخل يا قرن ومن هو صاحب الصوت المعتمد حسب وجهة نظري متواضعة وحدة الصف والخطاب الكردي أولا ثم إيصال الخطاب الموحد. معناها أبجي هب ما بس أبي هذه زحمة هذا كسنا اللي بقى سريعة مثلا. باشا دكتور أب مجارة ما يعولي براستي ما تقسم بهتر تكس كان سر وقتي ما جي قالكي بساعات ونير تشيبو ساعاتك بهتر. أم هل سر مجارة ما يدي سر مجارة إريشا روسيا وداگرکردنا ئوکرانیا. ئەv مجارە هەنێ ڕاستی gelek گرنگە و نها دوینێ میدیا دنیای تەب سەر تەکەس دکەی و باندۆرا li ser cîhanê tev çêbûye û divê gelek pey vê tiştê çêbibin guhartin gelekî mezinî pey çêbin. Baş em ê destpêkê de bêjin armancê rastiyê sereke yê Rûsya û Putin dagirkirina Ukraynayê te di baweriya xwe de çawa dibînî? Ez bawer dikim Rûsya du daxwaziyê hene. Daxwaziya Putin di destpêkê de dixwest ku yekîtîke Rûsyayê mezin ava bike werew navê Sovyetê pê nekir bes ew dîroka Sovyetî berê vegerênê çima kengî eva hat dest pê kir. Di dema 2001 ve wextê ku axiftinek hate kirin ser BBC bi Putin re got di nav axiftina xwe de got ku ez dûr nabînim û ez karim yanî bikim NATO de bes hingî NATO li gor peymana Parîsê berê salekê bû na berê na sê sala bû û gereka di gor wê peymana Parîsê gereka NATO ji sazîka ew peyma bê tehalifeka esker leşkerî bibe yeke aştî. Hingî Rûsya tê di peymana Parîsê de tê de amade bû yek ji endamê wê bû ji endamê NATO bû di gotinê de tehalif silmî lê NATO. û 2001 de got ku ez ê bikeme NATO de weke endamekî dewletê Amerîka dijî wê rabû. Wextê ku dijî rabû hingî Putin îdanekê meyzandana xwe guhart û da xuya kirin NATO û Amerîka li gor peymana ku hatiye kirin biya bi Gorbaçov ra sala 1985 li Ayislanda ya neqeba Reagan û Gorbaçov niha wê tecawuza wê dikin û xira dikin. Yek ji wa peymanê wê ne gereka NATO nêzîkî dewletê îştirakî dewletê Sovyetî berê nebe. İlla wextê ku nêzîk bibe û têkilî bê bikirin gereka da yanî gereka ra'ya Rûsya bistînê. Wextê ku reya Rûsya nastênê û meselen yek weke weke dewletê biçûcik yek Estonya, Latya û Litvanya kirine NATO de û Bulgarya û Romanya demeke ku ev tecawuza daxwaziya Rûsya kir. Rûsya berê di peymana Parîsê de rê da NATO sê çar dewletek bikevnê de ji wa dewletê îştirakî weke Macar wana û Polonya bes bi şertê ku inu riya aştiyê bê ne riya leşkerî bê. Piştî 2001 wextê ku dîtin ku NATO tecawuza wa peymana dike wê yani giftûgoya ku hatiye kirin di Islanda de Putin xwe şik ser sekinî yekîtîke Rûsyayê giring ava ke û vegerê hilf weke hilfekî dibêjin di hilfê Warso ava ke. Hilfekî leşkerî. Berê xwe da Rûsya, Sînê, China, çî China nexwest. Bes berê xwe da Arjentîn û Berazîl. Û têkiliyê xwe Berazîl û Arjentîn re vekirin ji bo nî ku vê têkiliyê vê vê giringiyê veke. Û aslan Israra vîna ku nû Sûriya bimêne di bin destê wî de ji bo nî ku leşkerê xwe eskerî di Sûriye de xurt bike di hemberî stûlê Amerîkî de di Behrelebên Mutewessit de. Yanî ew şerê sermayê dixwest dîde vegerênê bes bi şertê ku Rûsya qewîn bike. Bes wextê ku dît NATO nêzîk sînorê wê dibe û lawaziyê jêr dixuliqênê, û ew ê hêvî dikir ku Ukrayna yek ji wa dewletê ku bikeve wê hilfê nû de yê Rûsî de. Yanî ew xwe dibê ji ber ji ber ku NATO Ukrayna bi nisbê ji wê re bi nisbê ji wî Rûsya we re yek giranbûneke wê gelekî mezin heye. Ewelen giranbûna ekonomiya ya di dua giranbûna leşkeriya û pir yanî çekê wê netewî tê de hebûn. Û ya di dua derîke sînorê wê de di Ewropa de. Weke ku em dizanin Gazprom yek di hundirê Ukrayna ve diçe Rûsya, diçe Ewropa. Eva ha wextê ku dîtin ku dikeve Ukrayna de fêhm kir ku ew proja NATO wê bi ser nekeve, proja Putin wê bi ser nekeve. Yanî wek weke dibêjin hirvandina wê ne berî avakirina wê dest pê dikir. Putin li vê dê qebûl nekir. Wextê got lê mezîn di warê stratejî de, di warê netewî de heqê Putin heye ku ev ev kar kiriye. Bes gereke ne halo kiribane. Yanî miletekî weke Ukraynî, miletê Rûsya û tu werê bidê kuştin ji bo nî bi rejî dikarî bû rê nedî hebûn, riyê aştî hebûn. Opozisyona Ukraynî gelekî xurt bû ya ku piştgirtiya Rûsya dikir. Ya di dua dikarîbû Rûsya ekonomîkiyên xurt bike vê çilo leşkerî xurt kir ekonomîkiyên xurt ke Rûsya di warê xwe ekonomî de di bingeha xwe de ne kêmî Amerîka ye. Dikarîbû xurt bike bihêle ku ew dewletê îştirakî bêjin bêyaxî va Rûsya heqa têr e bêtir ji Ewropa û pêşketîtir e em ê çin ser Rûsya de. Çima em ê çin ser bes ji ber ku lawazî û feqîrtî di nav Rûsya de çêbû Ev heme sûcê Putîn e yanî. Yanî weke yeke yeke naiba wezîra xarici naiba reîsa wezara ya Rûsî sala 2021 yanî par rîporteke xwe pêşkêş kir. Di rîportê de dibêje divê 15 milyon Rûsî di bin xetil fiqr de ne. Di bin sînorê feqîrtiyê de ye. 60 persent ji şe'bê Rûsî di xetil fiqr de ye. Di wextê ku Rûsya di ekonomîka xwe de, di neft de, di gaz de, di uranyum de, di elmas de, di nihas de, di hesin de, di erda xwe yê zîraî de ne kêmî Amerîka ye. Wê çima eddexl el-wetenî ya Rûsî sê milyar dolar bê, sê trilyon bê efwan, sê trilyon dolar bê weke îqtîsada Îtalya bê û Amerîka 21 trilyon e. Yani li vê dê la yani di waqe de hicûma êrîşa Putin ji neçarî bû, ji kêmasiya wî bû, ji zeîftiya wî ekonomî bû. Xwest Ukrayna ji destê wê neçê û xwest vî hêfî ava ke hê ew na taban ser dimeşê vêce li vê dê ez bawer dikim di xal wê çêbin. Ya ema wê Rûsya lawaz bibê hino hino û di warê ekonomî de mecbûr bibe ku şer ferah bike ya ema wê têkiliya bi Sînê re bike ji bonî qutb sanî derkeve di pêşiya Amerîka û Ewropa de û hingî ve jî wê bibe şerekî sermayê di dinyayê de wê dest pê bike. E baş e hinekî diktor dibêjin yanî ev dagirkirina Ukrayna û plana proje Putin a projeke kevne yanî qirnê hejdeha de Rusya cedîde hebû nû Rusya hebû ev her du cumhuriyetê Donetsk, Lugansk û Xirson û Moldova. Heta Kîev jî dikete di vê ewê de Rûsya nû berê digotinê de di qirnê 18 de beriya 200 salî betir. Ew dixwazin ev projek jî ev e jî. Ev Rûsya kevin ya wî wextê digotin Rûsya nû ev jî pêk bibênê. Ev jî projek e. Wekî dî te anî ziman jî gelek tiştê dî jî mesele tê de ne ku tevlî nû tê nebe metirsî ser wa ew lehiya wa heye bes te hinekî de got belkî mafî wî heye ku kevê Ukrayna de lê ne vî rengî. Vî rengî ku her yek dewleteke hêz bê kevê dewleteke dî ji bo metirsiyê xwe min xwe her yekî xurt bê kevê dewlet cîranê xwe de dagirkê bêje wela metirsî ser ewlehiya me heye wela parçek va me Tirkî jî na Tirkî jî bêje Efrîn ya me ya Tifaqa Millî Kurdistan hemû kevê di erdê wa de û belkî hinek ji Îranê jî belkî hinek ji dernedî jî bêjin ev axa me ya û tarîxî yanî erdê me ya. Yanî bibe weke çawa dibêje yanî tekezkirin ser mafê va ya dîrokî axa me ya welatê me ya hate parçekirin hate xutkirin ji me vî rengî gelek dewletî bi vî rengî tişa bikin ji bo berjewendiya xwe û tiştê xwe yê dîrokî Îran jî niha bêjî wela Iraq muhafazeke Îranê bû berî û kar her wiha yê bêjî dernedijî Azerbaycanê û dernedijî yani vî rengî derî ve dibê ku gelek dewlete ku vê çê bikin tu çawa dibînî ev wahê wili çê bê çê nebê an ji maf gelek dewlet ji mafê me wek Putin kirî ji mafê me jî. Zanî kak Mustafa wextê ku min proje danî ew proje sereke ye. Ev yê ku nû parçebûna Îraîdî Ukrayna û axiftina Pûtîn saet 5:30 sibî wextê ku rabû berî di dema roja şer de û got ku wela Ukrayna ne dewlet bû me kiriye dewlet û ne netew bû me kiriye netew û ew xwezî çar dewlet in û çi ke ev na proje piştî şer hate kirin. Ji bonî sûc deynê in wela yanî ne got nû sûc yanî nû deynê ev ev kesê ha ku pê dirabin ne dewlet in. Ev na netîca hervanna parçeyê ya. Yanî daxwaziya piştî şer a. Ji bonî bidê xuyakirin. Bes di dîrokê de wextê ku tu meyzênê sala 1800 î de dewletê Ewropa meyzêna. Mecer împeratorî bû. Mecer împeratorî bû nîvê Ewropa digirt. Tên kir. Oro Elmanya pênc şeş dewlet bû. Polonya sê çar parçe bû. Fransa qismekî mezin jê nebû. Tabiê Almanya bû. Dî menatiqê Elzas û Lorîn. İspanya bû. Yani ev ev mesela en wala coğrafya ha nebû û netew nebû ev timam wextê di qurnê hîjda de behs dike ev tiştekî ne normal e. Bes di qurnê hîjda de İmparatoriya Osmanî Nîvê Şimalê Efrîqya û Cezîra Erebî û Kurdistan û nîvê Îranê di bin destê de bû. Împeratoriya Sefewî ji mintiqa ji sînorê Pakistan heta digiha nîvê Bexdayê. Ev ne ne tiştekî di dîrokî de û di lacik de û di warê siyasî de ev axiftina ha şixulê zaroka ye bi rastî. Pûtîn vê didê ber çavê xwe. Pûtîn dizanê ku inu Kîev Asîma paytexta şuûbê Rûsî bû, ne şe'bekî Rûsî bû, şuûbê Rûsî bû. Şuûbê Rûsî kî Belarûsya bû, Ukrayna bû, Rûs bûn, Qazaq bûn, şuûbê Qefqasya bûn. Kîev di sala di wextê ku berî berî 1400 di wextê ku Osmanî Îstanbulê bist wextê Qestantîniya bû, Kîev împeratoriya xwe du cara êrîşî Qestantîniyê kiriye. Ne Rûsya ne Moskow êrîş kiriye, Kîev êrîş kiriye. Wextê got werê dîrokê ev şixaliya ha bi rastî şixaliya zarok ji ber wilo ji kê xuyaye hinek dîrokî ji Putîn re gotin ku ev axiftin ne di cihê xwe de ye û rexn gelek lê hate kirin. Di lê meyzên niha axiftina wî hatiye cêdekirin. Dibê kesê ku em şerê wa dikin em kesê însanê unsurî ne, însanê nazî ne di Ukrayna de. Divê em şerê naziya nû dikin. Got meyzenê televîzyonê Rûsî lê bihsênê yani yê ku piştgirtiya Putîn dikin li wa bihsênê ser vê gelekî disekinin. Nema ji binî behsa netewa Ukraynî dikin ya wela Ukrayna ne dewlet e ya wela Donbas lazim e parçekî nû bê ev temam axiftin wextê ku ser vê astê bê netewê di hundirûyê Rûsya bi xwe de Rûsya federal de Bi gelekî bêhtir in ji neteweyê ku di hundirûyê Belarûsya de, di Ukrayna de. Tu zanê ku inu Rûsya cografiya xwe de serê sedî kêmî heftê Rûs in. Sih pirsent û bêhtir ji kê netewê ne Rûsî ne. Wextê ku herê coğrafya wê ne veke deyne القوميات الموجودة في روسيا. Rusya weka ku em dizanin neh federalî di hundirê wê de ne. Di hundirê Rusya ji ber wê ji ketibî dêjine Rusya federaliya. Rast. Neh federalî di hundirê Rusya de. Wextê ku vê axiftin ser Ukrayna bêjî gerek vê axiftin ser Rusya jî bêjî. Ewîna dît sehel bû wextê ku Georgia xwest bikeve Ukrayna da, wextê bikeve NATO da, Georgia kire sê parça. Tu zanîn ha Georgia sê cumhuriyet jî ava kirin. Ji wê ku wê wilo Ukrayna jî ke hingê Ukrayna vê xêbin destê xwe bêje Rûs Georgia îro nema diştexilê bi carekê re û berjewendiyê Putin qebûl dike. Ev ne منطقة yani عمليا تنكاري نا مثلا اخفتنا logic da حقê NATO nîne û حقê Amerîka nîne go ev şerê ha xuliqandin û ewana فعلا tedarî û tecawuza di peymana kir. Peymana ya Ayislanda û peymana Parisê jî kir. Û teda li sînorê Rusya kirin. Di wextê di wextê qanûnî de dewletî de rast e. Bes gereka bersiv ne vê terîqê bene. Bersiva wîna weke bi çilo Beşar Esed bersiva muarada tekfîrî kir, ewî jî kê nefsa wî üslûbî istixdam kir. Beşar Esed nîvê Sûriye de mirand, ji bonî xwe ser hikim bihêlê, ew hatiye nîvê Ukrayna wê de mirênê, ji bonî Ukrayna wela nekeve NATO de. Dikarî bû bi gelek terîqê dî pêk bêne yani. Ji ber ku Amerîka xwest ku Rusya lawaz ke û Amerîka ew kişand, Amerîka û NATO ew kişand bi rastî mustenqa. Û niha tu dimêzênê nezîfek di hundirê iqtisada Türk Rusya de çê ez bawer nakim ku kar bê sê çar heyva pênc heyva berdewam bike. Û haya wextê ku nikarî berdewam bike wê şerekî nû xuliqênî. Ji bo şer da. Baş دكتور البيدري قالوا او امريكا او غرب yani şaştî ke mezin nekirin ku xwedana paş ji tirsê newewiyê Rusya û destî ser çanta ser zirêya wala û nêzîk bin yani ew bin ez ê dinyayê xirakin. Baş e tirsiya Amerîka Ewropa çi yani ji Putin weke ew tu nimî cem wî heye cem wa jî heye. Yani wa bixê ew jî lêxe. Tek çûna wî jî heye herê û ya wa jî heye. Yani çima xwedina paş û xwe berûpêş diçe. Yani gelek dibêjin و heye li Ukrayna tenê nesekinî. و heye dîsa vegerê bijî Moldovaya, Moldovaya me ya Litwanya û Estonya û Latvia yani wekî vegerê Ewropa de herî. Matrisîke mezin wilo heye. Yani ji dêla Ewropa hezar kilometrî ber û Moskow de herin. û Putin hemû tehef dan aniye ser hududê Polenda. 1000 kilometre bêhtir anîne ber û nîvê Ewropa de. Yani Ewropa û Amerîka li vê de şaştîk nekirine. Wala xwe tirsêne, wala em ne tevlî vê êrîşê nakin, em ne parçek cêne, tenê mûçe û çeka didine Ukrayniye feqîre ê çi kine? Xwedê gak ez xwe dibêzênim na bilaks ne goma tirsiye. Xebaseteke siyasî gelekî bilind e. Ewropî û Amerîkiya lîstikekê dikin lîstikeke stratejî gelekî bilind û ferah û dûr. Yani ew nayên heta ku karibin berjewendiya xwe û miletê xwe wê neêşênin di wextê ku karin di wê kêlîkê de jî bi wê terîqê Rusya hikûmeta Rûsî ya Putin lawaz bikin û sist bikin. Ew bi xwe berjewendiya xwe dimeyzînin. Berjewendiya we çawa ye? Îro dizanin ku û Rusya istinzaf dibe di herbê de, di hundirê Ukrayna de. Ma çima wê qumleke zirî avêjin wê xwe jî demirînin. Kir. Ev ameliyen ez xwe dimeyzînim nû Amerîka û NATO bi gelekî zanîbûn tê kar kirin bi Putin re. Ez bawer nakim stratejiyê Sovyet divê iştirak kiribin. Sovyet stratejiyê wana gelekî zanebûn. Xebîs bûn û di mistewa stratejî de wextê şerê sermayê de bi Amerîka re dikirin, Amerîka gelekî aciz dikirin. Ji ber ku bi zanebûn dikirin. Û gelek cara Amerîka xistina asteng gelekî teng dan. Kir. Lê Putin ew stratejî pêk neanî. Stratejiya diktatorî pêk anî. Musteşarê xwe bi üslûbê dibêjin del heres el qedîm. Mesela mesela eskerî û mesela KGB anî pê. Kir. Yani Amerîka û NATO ser pirsata çima wê xwe xê nefsa. Problema weke ku îro Rûsya ketiyê de di wextê ku karê berjewendiya xwe bi rêke dî pêk bênê hinek çekê gelekî pêşketî ewelen çengê xwe çekê xwe istixdam dike yanî nuiya wê dibînê bê çilo yanî weke diceribênê. Weke Rûsya li Sûriyê ceriband ew li wê diceribêne. Bi debit diceribêne îro. Ya di duwa di meyzênê bê çiqasî bi vî uslûbê ha Rûsya zeîf dibê. Di vê halê de, di vê halê de yani ez bim dewsa Ukrayna wana de dewsa Rusya û Amerîka de afwan Amerîka û NATO de ez ê vî uslûbî pêk înim. Çima ez ê çûm şerekî netewî vekim di wextê ku dinya timamê pê de mirandin. Na, mesela bi armanca me ino Rusya zeîf bê. Û ev naye şaştiya mezin e û ez zan dikim Rusya wê Putin wê piştre pê Putin ha pê zanê. Bes muşkile çi ya? Muşkile kesê ku dikeve şer de nema weke yekê ku jê derdikeve. Ketina şer sehel a, derketina wê zehmet a. Belê rast. Fêmkir çawa? Baş e li vê baş e li vê derê mana Putin jî kar û bara xwe kiriye bawer kim ser vas ser uqubata heziriya xwe kiriye û ji hemû tiştî re xwe amade kiriye yani û gelek melefatê dî destî wî de hene em bêjin li Sûriyeyê, Lîbyayê, Li Efrîqiya li gelek derê dî hene tişt nikarê pê bandoreke wî ser Ewropiya hebe NATO ser Amerîka hebe yani ew ne tenê ev pelka hene di Ukrayna de pê leyzê yani gelekî projekî wî mezin hene gelekî em bêjin hişmendiyeke mezin xwe hezir kiriye û ev çi hene neşwane dike hêdî hêdî ew dine xuyakirin ku em hêdî hêdî plana xwe li Ukrayna em jî tênin nabêjin wela bilez kiriye yani em ê Em şûn de mane. Ev bin plana me me wext jê re deynaye û eynî bû li dimeşê. Yani ev jî pirseke. Hinek dibêjin gelo ev şanê heye karê melefat nedî nêto wana re bilêzê hevre û hinekî gelek şirovekê siyasî kak Mustafa gelek şirovekarê siyasî yê stratejî didine xuyakirin dibê inu ev şerê hay got bûyî heya avakirineke nû ji sistêma navdewletî dinyayê re derkevê. Serwarê ekonomî, yê siyasî, yê stratejî û yê leşkerî derkevê. Yanî di warê ekonomî de wextê ku Rûsya ji sistêma SWIFT derxistin, tehf dan Rûsya bivê nevê ew sistêma ku berî niha beriya pêş şeş sala ava kir, sistêmeke xas ji bo îstîrad û tasdîrê ava kir, ew na heye pêş bikevê û heye bi ser bikevê. Îzan demeke li vê dê sistêmeke nû di hemberî SWIFT de derket. Weke goya China çêkiriye. Bes ya China Nehdeh dî bengê alemî tenê tê de ne. Ya Swift nêzîkê milyonek û tişt beng tê de ne. Nêzîkê 3-4 milyon dî sazî tê de ne. Rûsya dixware sistemeke wilo ava kê. Yani wextê ku ev dorpêç kirin ekonomî zêde bê mecbûr dibe îzan li vê dê 3-4 eleqel di doya sê sistemê ekonomî nû derkevin di dinyayê de. Bi taybet Putin hay ji vê heya. Yani wek wextê ku tê bîra me mesela wextê ku dî şerîka Apple dî dorpêç ser Rûsya danî got ku ez nema difiroşim wê ne rasan Rûsya çû hawa wî kirî û heqid bi sînê re girê de û hawa wî xiste dewsa wê de. Ew gaveke nû bû sistemeke nû hate xulqandin. Ev di sistema ekonomî de heye nişidîn û di nefsa wê de jî wek wextê ku em got heye hilfekê eskerî nû derkeve di hemberî Ukrayna nebiçe NATO û Amerîka de. Putin hajva timama heya. Ji ber wilo jî wextê ku min got, min got Putin ev gava ha gelekî bilez berî wextê xwe avêt û ne di wextê wê de bû. Gereka bingeha ekonomîkî ya Rûsya ava kiribane gihaba wê asta ku Amerîka û Ewropa nikarîbane dûrpêça ekonomî ser deynin. Wextê ku wextê ku em ê Rûsya têr bane gelekî û têkiliyê Sînê re gelekî xurt bane. Wextê ku Ewropa xwestibane dûrpêçekê bike, Ewropa wî xisirî bane, ne Amerîka wî Rûsya xisirî bane. Hên kir çawa? Yani wilo tênê xuyakirin doktor weke dibêjin Putin weritî di Ukraynayê de bû xefek jê re Xwedê ez bi qey berî wextê xwe bû ewelen ji ber wê ji kê xeftî û ya di duwa ez zan dikim yanî uslûbekî klasîkî kevin çûyê de ew wîna gereke niha lo kiribane yanî dikarî bû Mezin re heta niha tiştekî nû derdikeve kak Mustafa. Ew opozisyona ku di Ukrayna de bûya ku piştgirtiya Rûsya dikir carê. û ya ku ew serokê Rûsyayê 2014 danîn û di muzaharata de baz da çû Rûsya, ew opozisyona ku piştgirtiya wî dikir û partiyê ku piştgirtiya dibîzêne gelek ji wana îro hatine para dî berevaniya Ukrayna dikin dijî Rûsya. Yanî Rûsya opozisyona xwe xistirî di vê di vî şerî de. Û kê qizin jî kir dî Amerîka. Bes ka li vê dê di pêşerojê de weke got te da xuyakirin. Çi qasî amadebûna Rûsya ji vî tiştî re heye, çi qasî plan daniye ji vê ji vê karê ha re. Ka gelo plan daniye ên rast e pêşeşê wextê ku şer bike weke got dibêjê dibê wela hemû tişt li gor planê dimeşê. Rastî Rûsya ekonomîka wê ne alîkariya wê dike heta ku bigihê. Bes dimizêre tiştekî dî li vê de heye. Û dewletê diktator Ne xema wa ye birçîbûna mileta. Weke Koriya Şemalî. Alem ji pêş de dimirî elmuhim hê pêşiya Amerîka û NATO disekinî. Weka mesela em ê bêjin Îran. Şe'bê Îranî îro îro ji nêza dimirî bes dîsaneke hê dijî Amerîka û li mewt li Amerîka. Di sistêmê diktator de ne xema wa ye milet çiqasî biezbê ya tedarî lê bê kirin. Gelo wê Rûsya Putîn kevê vê çarçovê de jî bê weke Îranê? مثلا الفيديو بين غلطة الشاطر بألف وهي خطي خبيرة كريا وتي هرجي هون زاني بس كاك مصطفى كاك ام جبير نك نقطة قالك يعني هات نهاج موايا باندورا وينا الامريكا روسيا نك اوروبا نكريا بلكن هابش كي بلقى سخيا ناكي بس تايبي وري برس دكتور بس اما تخص بحسابي باندورا سر جيهان تباي وسر كردا بتايبت ئەم وەر نەبێ بەس ئیزناتە ئەم هەنێکی تەماشەوانی خوانێکی ئەم واژبیرە نەکەن تەماشەوان هێژا سلابۆری زێمە سجوەرە مجبیرە کراوان کاک مامۆستا علی عباس علی هەوالی ما سەر مجارة ما يكيا إيران بيجي لا أعتقد بأن هناك عداء بين إيران وأمريكا أو تخوف إسرائيل من إيران. كل ما هناك بروباغندا إعلامية لتخويف المسلمين السنة وترهيبهم بالنووي الإيراني كي يذهبوا لحضن إسرائيل وخلق فتنة سنية شيعية وبالتالي بيع السلاح الغربي لهم ودمتم بخير. نيرينا مامۆستا علی عباس لە لێبوورینیش دخوازم وەڵام من نەدیتە ئەم پێشیە ئەم نێرینە گەویە. مامۆستا عبدالباقي يوسف دبيجي هل هناك علاقة بين الحرب الروسية والأوكرانية وتداعياتها على أوروبا وبين ما جرى قبل يومين بالهجوم الصواريخ على هولير كتغطية لبعض الأحداث مثلا؟ خدي أف ما وقتكم هو في الآخرتنا نجادي أحمد نجادي ميزيني إنه دبيجي دبي إنه باندورا شري أوروبا ويل سر ما الرجلات نافين بي وبتيبت لسر إيراني وتركي ببي وقتكم هو دبي چارچوي دميزيني مو دور نابيني. وەکە گوتبێژی ریسالەکە بەری وەختی خۆیان ژبوونی گۆبدی خویاکردنش تەفگەرا کوردیرا نووسبەڕ و پێشەڕۆژی دە وەختێک و مەسەلەن ئاریکاریە دەولەت ناچێ بووش بۆنی فشارێکێ بەرنە سەر تورکیا یا ئیرانی مەسەلەن دەهای جێ هەبن ئەم کارن دوێ کە vê چارچێوەی ئەم کارن چ بکەن. یعنی ئەدوور نابینم دوێ چارچێوەی دەم هۆ بزان بێ. یعنی هەیە ئەو نامەکە بەری وەختی خۆیان ژبوونی تەفگەرا کوردی. و ئەف باندۆرا شەڕی ئەوروپا سەر بێ چکت کێک. بێگومانێک دوور نابینم یعنی. ئەمە دەبا هەرتن چێ بوو؟ یان دەستپێکاوێ دەبا د جمهوریت چێکردن و بعد خوازی جمهوریە خرسون چێکرێ. يعني ئاڤاکردنا سیستەمەکە سیاسیە نو جغرافیکە نو ئەیران و تورکیا هەردوو دژێ گۆ قەرم دەم کرد لە رووسیا و دەنباس ئاوا کرد. يعني هەردووش کە دژێ وێنە چما دژێ وێنە نەگۆن وەڵا مەسەلەن دژێ ڕووسیانە بەس ئەو دمەیزێنن و ئەف پلانە ئەوە پرۆژەیە ها. پێشەوە پرۆژە دندروی دەولەتا وا دەژی یعنی. لێرێ بەگەشت کوردانە. یا. ڕاستە. مامۆستا سيدو علو دبيجي أمريكا جعلت من إيران بعبع من أجل الخليج ومن روسيا بعبع من أجل تخويف أوروبا وتوسيع دول دور الناتو. والله افنا معقولة قالك جارتي دا خفتن دواري استراتيجي دا هرتمش كي تخازن بالانس كي بخنا نقبا تيا يعني وك قلتي جهه شيعة وسنة دا. يعني اف بالانس دائما بميني وابع وك بجند بها هيا يعني دوارك استراتيجي دا كورد مزينن انه مثلا اف هبونا ايراني وترصاوي ناج بوي خليج اف كتوي آستيدا انه امريكا قال لك حتى ها كمبانيا وينا رود السعوديه دا كده يعني بخرطبون. kar dikin û berjewendiya xwe dimeşînin. Xwedê ev di warekî stratejî yanî tehlîlî de ye. Bes di warê praktîs de heta çiqasî mesela Îran hebana gelo Siûdiye karîbû ekonomîka xwe pêş xê bê kampaniya Amerîkî. Eqûdê eqûdê a celiyê got neqeba kampaniya Amerîkî de û û Siûdiyê de ser 50 salî ne ser 100 salî ne. Siûdiyê siba mesela xuberaê Amerîkî û Ewropî jê derkevin wê dikaribe wê întacê bike weke hûn ha întaca xwe dike. Yani ev nokta bekiye jike bes ev axiftin gelek cara tê kirin û ez zan dikim bêhtirê va şirovekirinê ji mila ji şirovekarê Rojhilatî Navîn derdikeve. Rast. Me berê gej ber zû de ev tê gotin û Îran kirina Ba'ba al-Xelîc û rastî ev tim û tim tê behsê kirin. Baş e دكتور خشك الماس خيط بيجي بعد هذه الحرب الروسية الأوكرانية هل ستعيد أوروبا علاقتها بروسيا؟ والله سياست سياست ايرو دجمن الصبح بنافال جبركو علاقات حتى ها هنا خوشكا الماس يعني مزينا غازا گودچی اوروپا حتى ها قط نبوا لê mêzina gaz di sê riya ve diçe. Di Belarusya, di Ukrayna ve û di Tirkiye ve diçe. Ew gaz hê qut nebûwa. Neft heta niha ya ya Amerîka beriya du roja qut kirin ya Ewropa heta niha qut nebûwa. Gaz nikarin qut kin ji kê ji ber ku nû bedîlê wê na ne hesaniye ku bedîlê wê na gereka ji Cezair bênin ji Qeter bênin û ji Behrê Mutewessit bênin bes vê çilo gaz ne weke neftê ye. Neft dikarê bixê baxîrê de tu bibê misfata misfata goke wê na gaza nefta giran e ya sivika. Bes gaz çi ye? Divê te meamilê nû çêkê wextê gaza Cezair bînî gaza Cezair ne weke gaza Rûsya ye. Divê te meamilê nû çêkê tu wê gazê lê û heta bişênî. Eva ha taban hineka teknîk li vir bêhtir xweşik bişixilin. Eva ha teqrîben dibêjin ne de 5 sal û heta 10 sal jêr divê heta bedîl peyda kî. Ji ber wê ez bi hewar dikim inu siba wextê ku levhatinek bêkê bi kul sihûlê wê Ewropa û Rûsya dî ser vegerine weke weke cika berê. Ji ber ku îro niha xîlafa Rûsya û Ewropa ne îdeolojî ye weke ya Sovyet. Mesela ya Sovyet xîlaf îdeolojî bû. Neqeba şûîyetê û rasmaliyetê de bû. Îro xîlaf ser mesaliha ye. Ser mesalihê iqtisadî ye, ser mesalihê eskerî ye. Û xîlafa mesaliha İnsan yani bavê xwe difiroşî ji bo mesleha xwe. Belê rast. Siyaset de berjewendî ne, hevaltî û dijminatî tune. Ba berjewendî ne mesela. Baş e doktor mamoste Şahîn Hemo dibêje cer الدب الروسي إلى الفخ الأوكراني لتدمير الاقتصاد الروسي خاصة القطاع المالي وإيجاد بدائل للطاقة الروسية. Ez bina ra xezbînim yanî ewana dizanî bû û Rûsya çiqasî ekonomiyên qewî ne wextê ku fi'len sistêma ekonomî xweşik meşandibana wî xweşik di pêşiya Ewropa timamî de bisekinanda. Yanî yanî wextê ku Putin zanebana û fi'len pê ekonomîka xwe di asteke xweşik pêş xistibana di zerfê 10 sala de wî gihê asta ku pêşiya Ewropa timamî de bisekine. Mêzêna China ji wextê ku Sovyet herivî heta beriya 3-4 sala. Sala ekonomîka Sînê 12% bilind bû her sal. Di dîroka peşêrgê de dewlet çênebûwa. 12% ekonomîka wê her sal pêş diket. Niha piçekî kêm bûwa, taban piştî korona giha çara Sîn dewleta wehîd bû di fitra Ukrayn di fitra korona de ekonomîka wê minus çênebû. Ma çar û ma çar. Ya ya Rusya ya Amerîka ya dinya timamî bû minus ya Sînê nebû minus. Piştî ku Sîn wilo ekonomiyekê kêm bû ya hindê bû 12% ev ya wehîd e yanî dewlet giha wê astê. Sî Rusya karîbû wilo bike. Ji ber ku xamatê ku di Rûsya de û û xibratê Rûsî û şe'b û xuberaê Rûsî di wê astê de bûn ku karîbûn pêşxin. Yanî xuberaê Rûsî yê ku çûbê Rûsya ulemaê wê û xuberaê wê ana wê got meyzênê bi çiqasî zanebûn bi kul yanî bi hesanî dikarîbûn Rûsya bikine weka pêşketina wê bikine weka ya Sînê. Belê. دكتور الويدي جباكا سبيلا كرد بيجن الحرب الروسية ضد أوكرانيا سيتم خلق نظام اقتصادي وعسكري جديد. Bê guman guhertinê çêbin. Ama behs kir û ez ez mesela di herba alemî dudu piştî şerê di cîhanê duduwa de Sistemeke nû. Piştî şerê cîhanî ewil sistemeke nû hate avakirin, hingî Sovyet hate avakirin û Rasmaliye çêbû. Sistem şerê cîhanê di dûa de sistem gelekî hate avakirin, hingî tê tê weke ku em zanîn şerê sermayê dest pê kir û Hilfê Warso çêbû di hemberî Hilfê we NATO de. Me'enû Stalîn du cara de'w kir bikevê NATO de wextê ku nû NATO hate avakirin sala 1947 de'w kir û Xruçov îade kir sala 1950 De'w kir ku dîsa bikeve vê hilfê NATO de qebûl nekirin, piştî wê nare wextê qebûl nekirin rabûn sala 1956 a dibê qey îde hilfê Warsaw çê kirin. Û ev na ev şer ji kê ez dibê qey ev ji kê ku dikarê bêje gaveke ji sistemeke nû re di dinyayê de bê avakirin. Spas دكتور هوال سيدو علو دبيجي أمريكا لا تهم لا يهمها الشعب الأوكراني ولا الشعوب الأخرى بل يهمها السيطرة على أوروبا وأضعاف روسيا لتركيع أوروبا. کاک ئەمریکا ئیمبراتۆریەتە خەبەراویە ئیمبراتۆریات تجارە نەغەماوێ مەسیرێ ملەتایە یا مهم ئەوە جەم ینی بەرژەوەندیا وێنە و و بسەرکەتنا وێە لە ئیمبراتۆریاتێ کەڤن مەیزێنە ئیمبراتۆریا ڕۆما شعوبێ کامل بەدداندن ژبۆنی گۆفەڕه ببێ بێ دنیایدا ئیمبراتۆریا ئیسلامی شعوب دەمراندن بە هەزارێ مەجازرا چێکردنە ژبۆنی خۆ پێشخێ پێش ئەv سیستێما ئیمبراتۆریاتا عەسکەریە جەم وێنا بەرجەوەندیاوێ فەرەهبووناوێ و سەیتەڕاوێ سەر دنیاێ بێ بێترە مافێ مڵەتا وچکا بەس گەلک جارە ئەم شاشبوونەکەی جدەبوونەکەی تخنە نەقەبا سازیێ حەضاریدا یێ شەهرستانیدا و ئیمبراتۆریەتێدا یعنی ئەڤنا جدەبوونە د هندروی ئیمبراتۆریەت دە گەلەکە ئەزێ وەکە نمینە بینم مەسە ئیمبراتۆریا ڕۆما چ قاسی عالەم کوشت بەسەر وێدا سازیە وێ حەضاری تشتێ حەضاری ئاوا کردن فەلاسیفە دەرکەتن علەما دەرکەتن بینایەتی عجیب ئاوا کردن یۆنان ئیمبراتۆریا یۆنان ئیمبراتۆری کە کوشتن کرد حتا گها هندێ ئیسکەندەر المەکدونی بەس د ئالیە دی دەجکێ سقراط و ئەرسطۆ و ئەفلاتۆنەوە ژی دەرکەتن. ئەمریکا ژی ولۆیە ئیمبراتۆریەیە کارێ رووسیا و کیر پێشای بسەکن گۆژێ بێوێ بدەمرێنێ بەس ئالیکی دیڤەش کە تدمێزێنێ تەکنەلۆژیا پێشکەتی و حەضارەت و و سەقافەت و کولتورێ پێشتخی. دو تشتێ متناقضن جەب یعنی. سپاس دكتور هبال ماموستا نصرت حبش دبيجي أمريكا تعرف أن مواجهة التنين الصيني قادمة لذلك تريد إضعاف روسيا كي لا تتعاون مع الصين في المستقبل. خبراویە ئەوبنا گەلەکی گەلەکی خاصن رێڤەبەریا هەردوو رێڤەبەریا یا ترەمپ گەلەکی سەرسەکەنی ترەمپ ئەسڵ وەختی بە خۆ نزیکی پوتین دکرد ئەv یەک ژوا بەرژەوەندیەوی هەری ئەساس بوو گۆ نەهێلی نزیکی سینێ بێ تدمیزێنێ چی شەڕ سینێرت کرد و چی قاخۆ نزیکی پوتین کرد و یە رێڤەبەریا بایدنش کە سەروی ئاستی دکێ بەس نەوەکە وەکە ترەمپ بە سلوبێکی دی کار دکێ دخوازێ زەعیف کێ رووسیا پوتین نەتخواست رووسیا زەعیف کێ دخواست خۆی بکێ هەڤال رێڤەبەریا بایدن دخوازێ وێ زەعیف کێ دا وەخت تێکلیێ بسینەرە نمێنێ بەس ڕاستی ئیرۆ ئەمریکا و بنێتۆ ji سینێ دەترسن bi gelekî ji Rûsya bêhtir. China nêzîk bilmunasebe nêzîk ez xwe dimeyzênim inu nêzîk wê êrîşî Taywan kê. Wê Taywan bisênê. Bê çilo Rûsya êrîşî Ukrayna kir ez behwer dikim wê Sîn êrîşî Taywan bike. Ama go rê vebe, ama go ev Rusya rê veke ji gelek hera ku projê xwe bike. Berjewendiya Çaynê de berî berî Ukrayna. Berjewendiya Çayna de ya diravê ava kirina hino hino xwe nêzîk dike êrîşî Estûlê Amerîkî kir carekê dicara li ser ser azmanê Taywan pirî gelek gelek istifzazata dike û felen wextê ku bike ji kê Amerîka nikarî tiştekî bike. باش دکتۆر ئەمێک هەنە پرسە خۆی داوی و ئەمێ چەند پرسێکی دویدی بکەن ئەم گەرمە گەلێک درێژ کرد بەرداوی دچێن کاک مامۆستا سەمیر یوسف دبێژێ عبارة باش بيجي أعتقد أن سيناريو إرسال الغاز القطري عن طريق الأراضي السورية والتركية إلى أوروبا يتكرر مرة أخرى عن طريق اختلاق الأزمة لروسيا مع أوكرانيا وقد صرحت ألمانيا. أنها بنهاية هذا العام سوف لن تستخدم الغاز الروسي أو النفط وكان هذا أحد أسباب الحرب الأهلية في سوريا. Yani proje hanê jî heye. Ayê gelek axiftin hate kirin tê bîra me ez ê berî 2011 tê bîra me me qalek gotarek hineka derxist got wê şerek çêbê ji ber ku xazan Qatar dixwazin derbas bikin û qebûl nakin. Vê taliyê ew ew meqal hate guhertin û xaza Qatar wê Sûriye ve derbas bê. Xwedê ev axiftin hate kirin bes ez ne di baweriyê de me heta vê derê jî û şerê Sûrî timamî ji bo xaza Qatar e. Ma şerê yanî şoreşa Tûnis ji bo Qatar bû. Yanî ya 2004 ya serhildana Rojavayê Kurdistan ji bo xaza Qatar bû. Yani ya Misrê ya dî na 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 bawer nakim. Rast ev proje hebû, ev proje jî hê jî dimînê. Ev proje wê ez bawer nakim ser bikeve ji ber ku û Rûsya gelekî israr dike ku û di Sûriya destê wê de bimînê. Wextê ku Rûsya li ser destê Sûriye bê nahêl ev proje herê Ewropa. Ji ber ku Ewropa lazim e di bin destê Rûsya de bimînê, di bin destê xaza Rûsî de bimînê. Wextê ku subaya Qeter herê wê bikeve bibê bê yanî dewsa Gaza Rûsî da. Rûsya vê qebûl nake yanî. Suba Gaza Qeter here ya Cezayir here ya İranê Bandora wê ser Ewropa kêm nabe yanî Gaza ku Gaza Rûsî qut kin. Ji ber wê jî ket Sûriye bi nisbê ji Îsraîl re îro ne kêmtir e ji hebûna Ukrayna ji afwan ji Rûsya re ne Îsraîl. Sûriye bi nisbê ji Rûsya re ne kêmtir e ji hebûna Ukrayna ji Rûsya re. Ji ber wê jî Rûsya ti cara wê dev ji Sûriye neberdê heta welew şerek jî çêbibê. Doktor tekezkirin ser awa de yani bawer nakim Rûsya qet projê ti kesî bigihêle bigihêne serî ne proja Cezayir û gaz Cezayir xwe telî bi Lîbya kiriye û Malî û Çad û dora Cezayir xwe berdaya wê derê xwe berdaya erê Sûrî ji bona rê bigirê proja Qatar û hevalê Îranê qet rê venake ji Îranê re jî rojekî bifikirê gaza xorêkê. Yani rê pêşiya hemû ka girtiye xwe amade kiriye ku Ewropa tenê pê ve were girêdan bi gazê û petrolê ve ta dehê sala. Baş e doktor em ê werin dawiyê ka mafê wê de yeka ku dilgor berjewendiya mesaliha bê çilo Ewropa dike û Rûsya dike ew jî wilo ye yani heqê mafê wê jî ekonomîka wê wê ê demirandin. Wextê ku soba gaza wê bê qutkirin yani gaz û nefta Rûsya bê qutkirin kes nekirê Ewropa xasin sûkeke herî feraha jê re. Wextê ku ekonomîka wê heqê wê heye yani. Belê rast e. Baş e doktor ka em herin ser ka bandora vê êrîşa Rûsya û Ukrayna ev şerê hinê bandora wê li ser Rojhilata Navîn çi ye û vanînekê te behsê kir sen belkî guhertin çêbin Tirkî li Îranê metirsî hene ser Kurda bi taybet çi bawerî bandora wê ser Kurda hebe. Xwedê me min gotarek neşir kir beriya du roja sê roja min du parçe neşir kir îdeh vê sibhê min ya dî duwa neşir kiribû. Ez bawer dikim li ser Rojavayê Kurdistanê bandora wê na gelekî xurt bê. Yani bi sekinandina şer ya ne sekinandina şerê Ukrayna. Têkiliyê neqeba leşkerê Rûsî Amerîkî di Rojavayê Kurdistanê de hê hene. Ji ber ku ji bo Saddam çênebî yanî ku gotî wek gotî lafxistinek çênebî di nava de. Bes ew têkiliyê siyasî di nava ra de yê got berê çê dibûn weke mesela kongrek civînek çêbû li Cinêfê di nava şanda şanda Amerîkî û Rûsiyê de çêbû û tê bîra ma cîgerê CIA na wala serokê CIA bû hate Moskow heta Putin re jî axift li wê dê ser bi taybet ser pirsgirêka Sûrî. Eva ha di nava de hate sekinandin. Taban hate sekinandin piştî dorpêçkirina Amerîkî li ser Rûsya taban. Lê eva nakeve wê astê de nû pêşeroja Sûrî wê bandora xwe yanî şerê Ewropa bandora xwe li ser pêşeroja Sûrî neke. Amerîk Rûsya wê bêhtir bixwaze ku inu Sûriya timam yek bê û di bin destê wê de bê. Ez dûr nabînim ku sibe inu Rûsya heye fişarekê berdê ser harama Kurdistanê û tenazulandina ji harama Kurdistanê ya Rojava re bike di riya rejîmê ve ji bonî ku ji bandora ji bin yanî destê Rûs Amerîka xil derxê. Di alîkî dî de ez dibêjim di nûhaya Amerîka ji bonî vê astê, ji bonî weke gotî proje Amerî Rûsî ferahtir nebe ji Ukrayna, dixwaze mesela sîstemeke federal Kurdî çêke ya Sûrî timamî. Bi şertê ku hebûna xwe li Sûrî ewelen bike lacik bê çilo hebûna Rûsya dadegehiyê di Sûrî de. Hênkir û ya di dua nû wextê ku herem federal bê li vê dê heye pêşerojê de karê bandora xwe li rejîmê bike û em Rûsya ji herêmê derxê. Taban li vê dê nakokiyê bê çilo di Ewropa derdikevin ev nakokî wê Sûrî jî dikevin neqeba di dewletê giring de. Kî edewatê vê şerî ne Kurd in û rejîme û muarada Sûriye. Tirkî li vê dê metirsîke mezin tê xulqandin ez bawer dikim cem Tirkî. Ne wê gelo wê bimê wê karibe istimrar bike di wê balansê de di navbera Rûsya û Amerîka de. Ev ne yanî metirsîke mezin e yanî. Wê bimênê mesela nû piştgirtiya opozisyonê bike û opozisyon gelek ji wana di diwarê irhabê de di ber Rûsya jî di ber Amerîka di Amerîka de jî. Kurd di vê de çi qizinciyê dikin? Bandor wê li ser Kurda bi xweşik hebe. Bi Rojavayê Kurdistanê de em ê bêjin piştre bi Başûrê Kurdistanê. Yani Rojavayê Kurdistanê îro heta çi astê karê xwe yani xwe nêzî weke gotî xwe bike weka bingehîk ji berjewendiya Amerîkî re di herêmê de evna gelo rêveberiya xweser bi kesayetiya xwe tenê wê karê bike bike ya lazim e tevgera Kurdî timayên pê re bê. Ez bawer dikim inu bi kesayetiya xwe tenê wê bi ser nekevê. Wextê ku tevgera Kurdî ya îro ku dijê dijê wê disekinê ku li derve bimênê, taban li vê dê ne behsa Encûmena Nîştimanî Kurdî tenê dikim. Tevgera Kurdî gelekî ferahtir e ji Encûmena Nîştimanî Kurdî û ji PYD'ê. Yanî ev kesê her du kê ha belkî 15 persenta namesilên weke ku te da xuyakirin îmlaatê derve li ser her du ka gelekî bêhtir in ji ser tevgera Kurdî dî yanî. Rêveberiya Xweser gereke ferahtir li tevgerê timamê meyzênê ku bihêlê bibê xuyakirin û şandeke bi navê miletê Kurd e û û pêşeroja ku werê bê çilo Amerîka li Sûrî Rûsya li Sûrî dimeyzênê warekî stratîjî bê çilo Ukrayn stratîjî ye da meyzênê û Kurd li vê dê di wê cografiya stratîjî de giranbûneke gelekî mezin dixuliqînê. Bê hebûna Kurdî di Sûrî de Sûriya pêşeroja Sûrî çênabê. Cem Rûsa. Ev ji Kurda tê xwestin. Di navxweyî de ku Kurd, hêza Kurdî nêzîkbûnekê di neqeba xwe de çênekê, şandekê bi navê miletê Kurd dernexê, ne ku eno ez dibêjim wela warê lavegerekê çêkê, na. Xutût-i teqatû dibêjinê de. Nuqat-i teqatû ser 64 xala lev bikin yanî. Ev na ez zan dikim li vê derê wê bandora xwe li ser pêşerojê de wê gelekî xurt li ser Rojavayê Kurdistanê hebê. Îdanik ev Kurda ve tê girêdan çi qasî wê pozîtîf bê ya negatîf be. Ser Başûrê Kurdistanê ev meşkê ku Îranê danîn ev na dikarê bêje namayek emîn e û name piştî wê re wê gelek bên. Name heye ji Tirkî jî werê. Neqeba Tirkî û Îranê de gelo wê wêna Başûrê Kurdistanê wê qebûl bikin bimêne sîstemeke federal ku karibê bandora wê li Bexdayê hebê û Bexda meselen li gor kêfa xwe hikûmetekê deynin yanî wê kar bikin edewatê Îranê ku federaliya Kurdî bikine muhafazat ê bikine muhafazat nav bimêne federalî be sîstemayê bê muhafazat yanî. Ev malekî xwe jî behsê kir. Malekî xwe goya herî baş ew em bikina nîzamê muhafazat e veger weke muhafazat e bikin. Muhafazat wextê ku bikina muhafazat di wê bimeyzên û Silêmaniyê û Hewlêr wê ne nêzîkî hev bin. Dikarin mesela Tirkî karê bandora xwe li Hewlêrê bike. Îran bandora xwe li Silêmaniyê kir. Ne xema waye çi qasî nêzîk bê ya ne nêzîk bê elmuhim nêzîkbûnek di neqeba tevgera Kurdî de çêdebê ya Kurdistanê de çêdebê. Û eva ha vêca wextê ku lawazî bikeve Başûrê Kurdistanê de wê lawazî bikeve bi Rojhilatê Kurdistanê de û bivê nevê lawazî bikeve Bakurê Kurdistanê de. Bixwe meyzênim inu bandora bêçilo bandora şerê di cîhanê di dûa li dinyayê timamî kir û sistêm nû derketin nav dinyayê de îro bandora şerê Ukrayna bivin nevin wê li herêma Rojhilatî Navîn bike û yek ji wa herêmê ku gelekî bêndirayê lê xuya bike herêma Kurdistanî ye. Herêma Kurdistanê nû ava dibe. Herêma Kurdistanê di çar parçe de ye û ew xaseten du parçê ji wana metirsîkê dixuliqên ser berjewendiyê Amerîka û Rûsya herduka. Û Herêma Kurdistanê di bingeha xwe de mesin demografiya wê 40 milyon a, ekonomîka wê xurt a. Inkir soba yekbûnek çê bibê eva ha berjewendiya Amerîka û Rûsya jî biparêzî. Bêje wê Amerîka, Tirkiye û Îran wê çiqasî kar bikin ji bo ku eva ha ser nekevê. Yani ez bawer dikim îro Kurd, tevgera Kurdî pêşiya wê de şerekî gelekî gelekî xurt heye. Yani şerê siyasî, diplomasî gelekî xurt heye. Heta çiqasî astê karin pêşiya wê de û bisekin û zanin karin çi bikin. Gelo ev ji hemû tevgera Kurdî tê xwestin, ji şandê mesen ne şandê mesen saziyê sivîl tê xwestin, yê rewşenbîrî tê xwestin ku em bi rastî karê xwe û dengê xwe bigihêne hemû dewletê dinyayê. Baş e li doktor bes em ê da dawî li vê de proje ku Ukrayna Rusya li Ukrayna ku bi ser ket û ev proje bi serî bû. Ukrayna kete bin destê Rusya de Gelo ma tirsê nîne ev Tirkî jî ev şehnê bike weke Sîn te goyê bikevê di Taywan de vegerênê her wiha wê de ma tirsî ser Kurde heye ku dîsa Tirk jî ev îtîfaqa xwe ya milî yanî ew bi cî bênê weke dîrokê em ma tirsî ke behtirê hebê yanî dibêje nê tu xewê qebûl nekê Ewropa Amerîka qet ji Tirkaya rê venakin ku ev Ama heta heta niha mêzênê gelek NATO NATO Amerîka tenazulê gelekî ji Tirkiye re dikin. Çavê xwe ji ber Tirkiyê digirin gelekî ji bo nî bes feqet nêzîkî bimênê di çarçova. Erê bes li Tirkiyê gelo tirsîk di hundirê Tirkiyê de çêbû erê. Dibêjin Tirkî ne bi wê zimanê mezin diştexilê. Beriya di roja bi bi reîsê Yunan re rûniştiye. Mezin bû demeka ve bandora NATO ye bandora vî şerê haya bes nexwaleke dî Rusya Ukrayna el egleb taban heta niha texmînat tîcara rast nebûn kesî me bawer nedikir got nû nê Putin wê kevê şaştiyê de û êrîş kê. Kesî bawer nedikir nû Kîev wê heqasî berevaniya xwe bike û 15 roja û Rusya nikarê bikeviyê de. Me bawer nedikir û cêşê leşkerê Ukraynî 15 roja berdewam bike û dibê şar ji jiştê Rûsî de bisekinê. Bes gelo wê Rûsya Ukrayna timamî bistê ya na ev jikê hê jî ber çav de ye. Bes em ê şertek mercekî din nû bistênê. Gelo wê şer bisekinê? Ya wê Rûsya sînorê Ukrayna bisekinê? Ez bawer nakim. Ji ber ku ino wextê ku Ukrayna bistênê wê şerê çîgê çêbî, şerê yanî istinzaf çêbî yê mijadinê. Wê ew grûpê Ukraynî bimênin şer bikin dijê leşkerê Rûsî. Rûsya ekonomiyên wê zeîf bê. Ji ber ku zeîf bû mecbûr bibe wê çi ke ya eme divê ji Ukrayna xwe bikişênê û vêna bawer nakim bike ya eme wê çilo bike ji bonî Ewropa bitirsênê û Ewropa jî bixê şer de û ew jî sintafê çêbê wê çavê xwe berdê dewletê dî weka ku Putin got ku cemîê dewletê ku berî niha sala 1997 ketine NATO de lazime xwe ji NATO bikişênin. Belkî ew hesabê xeberê kir ne wile ya. Belê. Ne Putin ev axiftin kir. Em dawa dî Ukrayna dikin nekevê NATO de. Dewletê ku sala 1997 ve ketine dî NATO de lazime xwe bikişên. Ew dewlet kî ne? Polenda ya. Polenda ya, Bulgarya ya, Romanya ya, Romanya ya, Litvanya ya û Finlanda jî kê di nav de. Finlanda niha dawa kiriye bikevê NATO de. Piştî metirsiyane çi bû tazê. Dibêje çi dewletê ku qedima bikevin ne çê nabê qedimînin. Li vê de Finlanda pir tirsê. Li gor peymana li gor peymana Parîsê û li gor têkiliyê di neqeba Gorbaçov û Reagan de sala 1985 de hingî ez li Îtihad Sovyetî bûm bû minasibê el Moskow bûm û tê bîra min tefasîlê wê wê îtîfaqiyê wextê li Îslanda rûniştin. û hingî me me giftugone gelekî mezin neqeba me xortê me Rûs xortê Rûs dihatine cem êvarî her şev li cem bûn teqrîben gelek me axiftin ser vê dihate kirin. Yên kir wextê hingî destpêke hate kirin ku belkî hilfê Warso wê bikevê û wê dî nêto ji kê lazime zeîf kin û vêje xorta hineka digona çênavê bibê û çênavê şerê sermayê bisekine yanî gelek axiftinê hate kirin sala 85 bû. Ev peymanê ha ku hatine kirin Rûsya hat bêjin ev peyman we tecawiz kiriye ez qebûl nakim va peymana tecawiz kin. Lazim e vegerine wa peymana. Û ez bawer dikim eva ha weke ku te da xuyakirin û wextê ku bi ser kevê Tirkî gelo wê ew ji çavê xwe berdê hinek dernedî. Ya bes nuqteke dî heye. Gelo Rûsya piştî Ukrayna wextê ku heke Tirkî ma di NATO de wê çavê xwe berdê şimalê Tirkî. Têk mintaqa Belê Wanê û Qersê û Erzeromê jî behs kir. Yani ew ew mintaqa hinek Rûs jî tê de hene. Heta niha Rûs di wir de hene. Belê rast e. Qestintîniyê nesin mintaqa Ewropa Tirkiya ya ya Ewropa. Yani guhertinê coğrafî tilê meyzênê di dîroka sed salî de bi dehê cara hatiye guhertin. Yani ne, ne dûr e guhertin dî çêbin yani. Bê çilo di Rusya de guhertinê coğrafî çêbûn, di Yugoslavya de çêbûn, di yani di guhertinê coğrafî li hemû cih. Tê bîra Pakistan û hind dewletek bû piştre bû du dewlet piştre bû sê dewlet û Bangladeş çêbû û tê bîra me Sykes Picot di çend dewlet xwestin çêkin. Sûriya derket û Libnan derket û Iraq derket û ev hemû di zerfê qurnekî de ne. Her sed salî guhertin çê dibin bê goman her sed salî guhertinê de coğrafiyê çêbin û gelekî guhertin cîhanê de çêbin nêzîk. Baş e doktor em ê hebes em dawî de va çend pirsî temaşewana bikin û em ê dawî bikin. Mamoste Elî Ebbas Elî Silav û rêz dibêje bandora êrîşa Rûsî ji Ukraynayê re li ser Sûrî bi giştî û Kurda bi taybet girêdayê encamên vê şerî de ye. Dîsa pirsê bike bandora dibêje تأثير الغزو الروسي لأوكرانيا على سوريا عموما والكرد بشكل خاص متعلق برأيي بحسب نتائج هذه الحرب. Na na ne bahar dikim bes netaic netaicê wê na dernakevin niha bes wê bandora xwe bike bê bêgo netaicê yanî bêgo netaicê wê derkevin yanî ew bixwe niha bandora xwe hino hino derdikeve yanî weke ku niha me da gelek cara diaxivin ew meşkê Îranî derketin weke nameka berî wextê xwe ye. Tên kir. Yanî niha mesela axiftinek hate kirin nû wela dî rêveberiya xweser ka gereka girtûgoya bi rejîmê re bike bes Amerîka mercekê deynê. Amerîka beriya du roj du roja derxist got haya biryarek derkeve ji Koçka Spî nû ez ê Başûrê Kurd navçeya Rojhilatê Foratê ji nakeve saziya Qeyser da. Wextê ku dibêjî wextê ku dibêjî di bêna kevêsaziya Qeyser de divê di çi tê xuyakirin? Wê deriyê Tirkoçer vekê. Deriyê Tirkoçer dî Rûsya vîto serdaniya. Demeke ku îtirafê vîtoa Rûsî nake. Wextê ku derî vekê ev timam çi ye bandora yani Amerîka nema nema bi wa peymanê navdewletî dike. Ew peymanên navdewletî xira bûne çima ji ber şerê Ukrayna nema peyman nemane êdî dûrpêç ser sistêma Rûsî hatiye kirin. Rêzgirtin nema ji peymanê re. A dizanî çima ji ber ku û di Rûsya di di netewê yekbûyî de dî şermeze hatiye kirin. Wextê ku şermeze bê kirin gelek cara beryarê wê qebûl nabe weke dewlet. Îzen vîtoya wê jî wê qebûl wê muhawelekin reft kin. Wextê ku dibêje dibê dibê em ê biryarê derxin Rojhilatî Foratê ji saziya Qeyser derbixin, îzen wê alîkarî ke leşkerî, ekonomî, aborî hemî çi bêjê re bê ku bikeve sistêma êdî encûmenî ewlehî de. Deriyê Koçer vekin li gor kêfa xwe. Û xaleke dî xistine nav dejkê teb'an û ev jikê bernameke mubaşir bû ji Rûsya re. Dibêje dibê herema Efrînê wê ne di wê dorpêçkê yan ne ne di di sistemê de bê. Ji ber çi? Ji ber ku inu îtîrafeke xeyr mubaşir inu Tirkiye îhtîlal kiriye Efrîn. Ji ber wê jî Tirkî gelekî xwe aciz kir. Tirkî got ev biryara ku ku beyt Koçka Spî derxê biryareke ne durist e, piştgirtiya sazîkê yanî hêzekê dike hêzeke ku dijminê ewlehiya a Tirkî tê de ye. Û Rûsya da xuyakirin ku eva ha îhtîdaa li nîzamê dewle ye. Ya ya Siyadê dewle, siyadê dewle. Peymanê da xuyakirin nû peymanê neqeba me de ser Sûrî têne hêrivandin. Yani ev heta niha bandora welew şer nehatiye zanîn bes bandora xwe hino hino derdixê hino hino derdikevê. Ez bawer dikim çiqa şer gur bibê wê qasî bandora wê xurttir bibê. Ne bes li Sûrî tenê li Rojhilatî Navîn timamî yanî. دكتور الحسن كريز dibêje سؤال لضيفك تسير على تركيا ما فهمنا كلام سؤال لضيفك تسير على تركيا مصير تركيا نزانم daxwaza wî çi ye Ji pirsê me fêm nekir. Qezayê belkî masîrê Tirkiye divê çarçovê devê çawa bê dosta. Kar masîrê Tirkiye çi ye? Te behs kir. Mesîrê Tirkî siyaseta Tirkî de ev xwe heta niha çê ku ez zanim welew Erdogan gelek cara dibê insanekî yanî ne siyasiye bes insanekî gelekî zanaya diçiro berjewendiya en Tirkî diparêzê. Yanî Tirkî qewîn kir di biriya rasmaliya alemî û alîkariya aboriya alemî di wextna de şixulê deh sala de alîkariya rasmaliya alemî digiha bêhtir ji nîv ji dexl el wetenî Tirkî. Ji 350 milyar dolar gihanda 850 milyar dolar. Ji dewleta çilî kir dewleta hejdeha dinyayê de alîkariya zanebûna Erdogan bi rastî. Heta çiqasî Erdogan û hikûmeta Edalê û Tenmiyê meselen wê karibin qizincîkê ji vê şerê ha bikin ya wê xwe ji bandora fişara vê vê şerî xilas bikin. Ji ber ku wextê divê bimênê ya wê berjewendiyê xwe bi Rûsya re xira ke û NATO de bê û hingî li vê dê teban gelek berjewendiyê têkiliyê wê nayî ekonomî heye gihaya 13 milyar dolar têkilî dikin xaza xaza Rûsî dir di erda wê derbas dibê S 400 kiriya ala esas yani têkiliyine mefeilne newewî ava kin li Tirkî yani evna temam manata wê wê lawazî bikeviyê de yanî xwe ji NATO dûr bixe wextê xwe ji NATO dûr bixe hingî Amerîka û Rûsya Amerîka û NATO bi taybet edata yek emîne got destê wa de kar bêge edata Kurdiya. Bilmunasebê ez zan dikim wextê ku Amerîka keta Iraqê de wextê êrîşê Iraqê kir û hingî Tirkî got ku ez qebûl nakim hûn qaîde Incirlik îstimal kin û tê bîra wa Tirkî nehişt cêşê Amerîkî ji aliyê Tirkî ve bikeve Iraqê de. Belkî tê bîra wa evna sala 2003 Rast e. Redda wê na Amerîka himayeta Qendîlê kir. Ne hubin bi Qendîl mani Qendîl û PKK di qaîma irhabê de bû. Bes ji bonî got yoka gotî motorsîkê ji Tirkî re bixwînî. Mewqifê Tirk e. Ha? Baş e. Doktor hemerin pirsa dawiyê dîsa mamosta Elî Ebbas Elî rastî pêşniyarekê yanî nêrîneke cihê xwe de ye dibêje المطلوب من الكرد اليوم وقبل كل شيء لملمة أوراقهم وتوحيد صفوفهم والاستفادة من التجربة الأوكرانية بتوحيد الصف الكردي في كل المجالات والدفاع عن تراب الوطن بغض النظر عن الإدارة أو الحزب الحاكم. Gelekî xweş e. Spasiya dikim ser vê mîzanê. Mezêna deh ez zan dikim deh Zelenskî da xuya kirin û heta niha ez divêqe got 200,000 Ukraynî xortê Ukraynî xwe secilandina ji dervî ji diaspora dixwazin werina Ukraynê şer bikin. Çünkü êrîşê ser Başûrê Kurdistanê çêdibe û ser Rojavayê Kurdistanê çêdibe yek xortê Kurd ji diaspora negotiye wela çim şer kim ya pevçûnê. Çünkü yani bi rastî tevgera me Kurdî gelekî lawaz e. Tevgera me Kurdî hemû neştîmanî ne hij welatê xwe dikin bes ez behor nakim em bigihine asta Ukrayna û Rûsya. El Rûsya jî ma. Min di heyata xwe de nedîtiye insan hij welatê xwe bike ku Rûsya hij welatê xwe dikin Rûsî. Yani niha belkî gelek ji wana ji Putin aciz in bes ji ber ku Rûsya di şer de ye piştgirtiya Rûsya dikin û nefsa wê jî Ukrayna. Ew muarada Ukraynî diya ku berî niha alîkariya yani bi Rûsya re diçû di dimêzînê çima şer ji ser Ukrayna çêbû dîfaa Ukrayna dikin. Tevgirtina we çêbû. Tevgirtina we çêbû. Ev gerek el cef yani eleqel tevgera me Kurdî ji asta partîtiyê derkeve asta ya siyasî. Gelek cara em exlaq meyzênin û qiyem meyzênin ha wela vîna re nakim ji ber ku wela hîrek kiriye wela vî xapan kiriye. Siyaset divê di vî uslûbî de em ti cara bi ser nakevin. Exlaq xweş in. Kes ji exlaqa baz nadê û kes ji qiyem û teqalîd û adata baz nadê û insanê Kurd gelekî girêdaye bi adat û teqalîdê xwe bi irsa xwe ve û bi dîroka xwe ve. Bes bi irs û adat û teqalîda em ho dewleta ava nakin, siyasetê dewlet ava dibin. Belê, zanebûn, yekrêzî, yekhistî rast. Em hêvîdar in. Siyaset di siyaset du partiyê ne weke hev dike hev, nêzîkî hev dike. Siyasetê. Nên kir. Yani tu dimezênê yani di nav dewleta de. Wekin hem em numîne anî. Venezuela û Amerîka. Amerîka berjewendiya wê xwest wefdek ji Kongresa Amerîkî bilind şiyan de Venezuela û têkilî pêr kir. Siyaseta berjewendiya. Partiyê ma. Dibê na wela tu ev partiya hat tu nêzîkî rejîmê yî, na wela tu nêzîkî muarada yî, na wela tu nêzîkî Îranê. Ne mixabin ev jî ne me got bandora dijmina ser me bi sala ev çehnê pîlanê kirine de ev mijiyênê tijî kiriye bi dibendiyê û dijminatiyê û dijatiya hev û nakokiyê neqiva bira de ev hemû jê re em xwe amade kiribûne bi sedê sala lê dişuxulin Beghan evê li Ukrayna, Rûsya ev kes dijminatî nekiriye civaka wa de kes nebû pîlana ji wa re çêkê we nêzîkî hev nekê yek hesta û yek helwesta bi hev re dirabin ji ber wilo hinekî Dewlet dijmin gelekî zanin ku Kurd çiqasî hiş qiyem û exlaq û adat û teqalîdê xwe û seqafeta xwe û kultura xwe dikin û girtin zanin ku bi çiqasî em girêdayî ne pînar. Ji uslûbê siyasî istixdam dikin ku ava ha bikerisê ser me ava ha yanî wekî gotî sir siyasetê re bê. Em têne xapandin heta heta di hêza siyasî de mêzênê partîtiyê ne ne siyaseta. Qiyem û exlaq. Yani gelek cara bi Xwedê tê bîra min wextê ku em xort cî bûn. Me digot ev partiya ha partî kes şuî ye û miletê Kurd namislîne û em dijî wê bûn. Bes negotin wela me digot wela mesyaxî belkî rêçiya me yek be her du ji kêm dawa Kurdistanî dikin. Belê doktor mijar ferena û gelek tişt hene em behsê bikê em wextê me nema gelek çêbû du saet û nîvê me çûbûn teqrîben. Gotina te dawî çi ye? Daxwaza te zêde kir jî axiftin. Wala me dirêj kir. Bê hemdî me û rastî tu mijarê fere bûn û me gelek fere jî nekir. Ka da gotina te dawî çi ye? Çi daxwazeke te heye ka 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 Elî Ebbas anî ziman jî ka tu çê bêjî ji veka Kurdî Bi rastî ez spasiya spasiya te nî te dikim kak Mustafa spasiya kesê piştekranê dikim yê teknikî pêdanî gelek spas ji bînerê delal re daxwaziya me ew a hertim ji kes vê dubare dikim û tevgera Kurdî tecawiza qiyem û exlaq wana ne ku em bêdev jê berdin. Gereke em di warekî siyasî de pev re kar bikin. Em ne weke hev in, ne îdeolojî in, ne fikirî in, bes armanca me timamî ji kê belkî Kurdistan e. Armanca hineka ne Kurdistan e, bes gereke em xwe nêzîkî hev bikin ser xalina. Em ne lêvegerê bigerin û ne em ê wela partîkê çêkin û ber înşallah ne sed partî li Kurdistan roja ber bibine 500 bes elmuhim şandek bi navê miletê Kurd bê avakirin. Di warê diplomasî di warê siyasî de kar bike di nav dewletî de û ew şande ku bihêlê meselen grûpê rêveberiyê xwe bi navê milet bê avakirin rêveberî bê pêşkirin yanî bê avakirin û pêşxistin bi navê milet ne bi navê partîke tenê. Ev yek ji yê herî herî armanca ya herî xilibtir ev şandê ha ev grûpê ha gereke wextê berî bê avakirin projek ji wa re bê danîn. Projeke netewî û projeke neştimanî. Projeya netewî ka em çi dixwazin di pêşeroja Rojava de. Em ji bonî xwe di Sûriya werê de çi dixwazin? Federalî gereke cografiya Kurdistanê bê hedidandin bi sînorê xwe ve. Em ne îtîmadê bikin ser mesela el muwatenê û destûrê û ka wela me zimanê xwe dernêsîn. Federaliya Kurdî bê çilo federaliya Başûrê Kurdistanê hate avakirin ew sistêma herî sereke ye gereke Başûrê Rojavayê Kurdistanê ji xeyrî sistêma federal pê neyê xwastin û cografîke muheded sînorê wê bê heddandin. Ev cografiyê cografiya Kurdistan Rojava ye. Ev proje şanda ku îro biaxivê di hundir û de li derve bi kesî re biaxivê eger ev proje daîmen pê re bê. Ew şande ti qîmetê wê wê nebê ku ew proje nebê. Projeya di dûa ya ya netewî ya neştimanî ye. Projeya Kurdistanî ye. Têkiliyê tevgera Kurdî li Başûr bê, Rojava bê, li Rojhilat bê, li li kû dê bê ser bingeheke projeke neştimanî bê avakirin. Yanî niha meselen dijminatî gelek cara te dimeyzînê di navbera Rêveberiya Xweser û Başûrê Kurdistanê çêdibê. Ev dikeve berjewendiya kê de ji xeyrî ya dijmin pê ve. Wextê ku projeke neştimanî di nav me re me de hebana, çi şaşîtî problemê ku derkevin ke di nav xwe de serrast bikin. Nehêlin derkevine ser ser mîdya û bandora xwe li milet nekê. Yanî şerek di niqeba şerekî siyasî diplomasî di niqeba Başûr û Rojava de çêbû, bandora xwe li miletê Rojava kir. Sîmalke hate girtin. Xwarin bilind bû. Feqîrtî zêde bû. Êşa êş nima karîbûn herin xwe derman bikin. Ba yanî dî bazirganî winda bû. Ev timam bandora xwe li kê kir? Bandora xwe li hikûmeta Başûr nekir û bandora xwe li rêveberiya xweser nekir. Bandora xwe li miletê Kurd kir li her du aliya. Îzin projeke neştimanî gerek bê danîn. Çi nakokî di navbera hêzê Kurd de çêbê, gerek di nav xwe de rast kin, nehêlin ku bandora wê li milet bê kirin. Ev banga min ji tevgera Kurdî re heye, ji rêveberiya xweser re, ji Başûrê Kurdistanê re, nakokiyê di nav xwe de yê partîtî bê, çi bê, di nav xwe de hel kin, nehêlin ku bandora wê li milet bê kirin. Em jî doktor spasiya te dikim. Xaleke dî ez hêvî dikim ku di pêşa rojê de ji bedêra sêmalkekê ve pireke gelekî ferah û mezin weke ku projek carkê Başûrê Kurdistanê dabû xuyakirin gotibû em ê pirekê ava kin. Ez hêvî dikim ku ew proje bi ser kevê û pireke otostrad bê di neqeba her du Başûrê Kurdistanê de bê avakirin. Em hêvî dikin ev proje bi serî bibin û weke te anî ziman em jî weke civaka sivîl a Kurd li Ewropa ev jî daxwaziya me ye. Em gelek spasiya te dikin doktor ser vê ronahiya ser va mijara spasiya hemû temaşevana dikin. Em lêborînê dixwazin heger me kêmayî dî kir heger pirsek me nedît bersiv me neda. Em spasiya we dikin dîsa Navê civaka sivîl spasiya doktor dikin û heta careke dî bimîn xêr û xweşî de şeva wî ne xweş. Şeva tima bîne xweş spasiya we dîsê dubare dikim yên xêr û xweşî. Sermazistanê diçû xweşiya darê vaye hat Sermazistanê diçû xweşiya darê vaye hat Lê welat bûye Newroz cejnekî xweşî vaye hat Lê welat bûye Newroz cejnekî xweşî vaye hat Vaye cejna Newrozê li çar parça pîroz dibe Weke dê bin ber û jêr milet tev pê şa dibe. Vaye cejna Newrozê li çar parça pîroz dibe Gul vedê bin vê rojê milet tev pê şa dibe Gul vedê bin vê rojê milet tev pê şa dibe. Newroz ew cejna me ye û ser sala gelê me ye Newroz ew cejna me ye ser sala gelê me ye Dîrok û şahiya me ye ew roja milletê me ye Dîrok û şahiya me ye ew roja milletê me ye. Ayê cejna Newrozê li çar parça pîroz dibe Weke dê bin ber û jêr milete pê şa dibe. Vaye cejna Newrozê li çar parça pîroz dibe Gul vedê bin vê rojê milete pê şa dibe Gul vedê bin vê rojê milete.